Wek agirê sora bi êş û elema ew bê sînora wek sarê. Ji xwe re dike gêrî bakê Rebê jora ê ku nedîtî xwezî nebînî heger hat û dî wê ezab bikişînê. Parvê de jî parve bikim. Êvara we bi xêr, xwişk û birayên hêjayî bi xêr. Hûn çawa li baş di rojî de ser çavê min, Elmano ser çavê min The Messenger. Message, The Message, êvar baş birako. Ozgur Bêdiya bi xêrê Xwedê. Çawan baş in birayê min sêvî kim hûn tevde baş bi rehet bin. Êvara û ne ti hala û ne ti mala ich habe dich vermisst ich habe dich auch vermisst Rojîr Weysî Orak ser çavê min nicht gut bira warum geht's dir nicht gut qurbana çavê te The Message Pek wisa carî pek agirê te heyata erê ez jî heyat im birayê min heyat li heyata qelibê erê ha. Wek meselaya îxtiyar Es gibt keine gute Nachrichten aus Rojava. Birayê min mach keine Gedanken. Gute Nachrichten gibt es immer. Navê min Eymano. Eymano. Ez ê navê te bikim Îmano. Bextê te. Ez ku zanim birayê min Ev herfa i ya el a nizanim. Birakê Weysî baş im sax be. Yek îxtiyar Hesen ev Hesen ser çava birako. Gozdil ketibûm yekê go vêje wê yekê go Gor carkê kar kî wê yan şixul kî wê ket terefê me. Go ma dikarê ji min re bikê. Go ew tiştê ku ji min xwestî jî tehlûke bû lo xeter bû. Vanên gefêlî kêzaxe. Ê go wele tu çi bixwazê ez ê ji te re bikim. Go jinikê got me. Ê go min go heyra. Ev tiştê ku tu ji min xwazî belkî ez bêm girtin, belkî ez bêm kuştin. Ê got tu çi xwazî? Ê got belkî canê min bi ser de here. Can bi can. Min got anî belkî ez bêm kuştin. Wiha kes nehatim kuştin ez jî canê te xwazim. Yanî xwazî bikeve ser dilê jinikê lo. Birayim çokolatek bû me xwarinana êvarê me dev ji xwarinê berdaya 10 kîlo em zêde kirine. Hemû jî muskil ne. Hûn çawan baş rehet in hêvî kim hûn tev de baş bin Bedrî Taş ser çava birakê min. Kêl Kêl xû Kêl xû lûro. Gor Sîpan Seranser, Birayê min nizam te çi navê li xwe kiriye, wek Bismillah Rehman Rehîm dirêj e. Em ê kêlîkê ji xwe re li civatê bin, Mamoste Xorşîd, tu çawa nî ezîzekam, ez hêvî kim tu baş be rehet bê. Wir sind auch deine Muskeln bis zum Tod, ich liebe euch, danke. Miho axa tu bi xêr hatî kezeba min o. Xwedê daw. Em ê navê te jî bikin Xwedê daw. Çavê we maç kin. Hûn çi kin çi nakin we bêriya min kiribû bêriya min nekiribû çend roj. Ev çend roj ji derneketibûm. Heger di pêşerojê de zanê me gotiye di pêşerojê de ji xwe me carê. Birakê Xesro ser çavê min rihê min o. Laliş Rozîf kezeba min o. Pêşerojê de ji xwe me çarşembê tim û dayim em ê bikin layîfe heftiyê carkê. Em ê gelek mijara bikin ser hev. Mîsal tebeqa bi tebeqa em ê bêjin. Her mijarkê em ê şixulê 20 deqa li ser biştexlin carê ji xwe re û em ê wilo o bikin. Ji xwe got restorant û ew vebin û dîsa hebikî madîyen pere çêbibin birayê me ez ê bîrok xwe çêkim. Şikir ji Xwedê pere tim û daîm han ez ne feqîr im ku çavî li min neeşînin. Lê belê tu zanê şixul vê kêlîkê sekiniya. Got şixul nebê ayn kom jî ne em çawa bikin. Erê bi Xwedê. Şikir ji Xwedê ti kes jî piştgiriya me nake. Birayê min hemû xort û ew ê wek we ne, biraderê wek we ne. Hûn jî halê we jî wekê min e birayê min çavê we maç dikim. Firma hene, kurdê me yî zengîn hene, ew ê me yî zengîn hene, mamele, şirket hene. Yek nabê male xerab o ka werin heyra. Ev evê go hûn van layîfa çêdikin evê go alem gelkî li we dinerê, kêfa xelkê gelkî ji we re tê ka çi ji we re lazim e arîkariya me bi we re bikin. Yek jî xwe nadê ber vî tiştî em hemû tiştê xwe bi qeweta xwe bi şixulê xwe û karê xwe dikin. Te fêm kir em ê dev ji kar berdin û piştî kar em ê bên bikevin civatê û dîwanê bi we re aniha min gava di min şixul xelas kiriye. Biraderkî min î Efrînî di layîfê de bû li hêviya min bû. Got dixwazim tu werê teva bibê. Ez çûm kêlîkê tevayê. Na birayê min Xwedê nekî pêncûma ez ma min nehatiye pars nekiriye li vê derê 50 euro a qurbana çavê te. Ez karim ji te re 1050 euroyê bînim. Ez birayê te me teîf kir. Ez kengî ez behsa van şirketa û firma kim birayê min. Ê wek te ma ji ku karin arî me bikin qurbana çavê te. Ne arîkarî şpenzoa bêjinê. Bi almanî şpenzoa. Ne arîkarî birayê me. Em ne feqîr in birayê min şikir ji Xwedê. Halê me xweş e. Rast e wezîrê Tirkiyê çûbû Bexdadê ji bo birayê min bawer bike ku wezîrê Tirkiyê û dewleta Tirkî û alema Îslamê tevda li ser serê hev di bibin kom û herin cem Allahê xwe jî û xwe bavêjin Mekka û Medîna jî pkk ji pkk netirsin pkk nakevê. Ma pkk kî ye birayê min? Ez im û nin mileta. 50 milyon mileta. Yanî netirsin dinyayê de bawer nekin û ti cara jî ber ji we re nebê derd û netirsin ku pkk bikevê yan pkk tine bibê îzaya de. Na birayê min na na birayê Hesen Zeynabê em ser wê tiştê kezeba min. Yanî bawer nekin ku ku pkk kêm bibê yan pkk zeîf bibê yan pkk tine bibê Xwedê nekê. Qurbana çavê te mileta milet milet bûye pkk. Ha niha Apo dev ji pkk berdê em nema dev jê berdin. Apo îro bêjê bêj îro pê de elaqê min ji pkk nine û ber pkk rûnê o bike bi rûnanin birayê min. Qurbana çavê te. Hûn çi bêjin? Û birayê Hesen, ew ê şpenzoa bi almanî dibêjinê şpenzoa ne ne goyek bikeve bi tesîra xwe ewan tê karê xwe bike wek xoy berê qurbana çavê te ez jî ne wilo bêaqil im lo û ji min re ne lazim e jî min henekek xwe kir birayê min Xwedê mala we ava kirina. Xwedê birayê min li Kurdistana Iraqê ku şerkê mezin çêbibe di navbeyna PKK û PDK'ê de bi rastî tesîr gelkî mezin ê li şer'a kurdî bike, ê li miletê kurdî bike, ê li doza kurdî bike. Em nabêjin na. Derb gelkî nexweş ê li li doza kurdî bikeve. Em hêvî kin çênebe. Lê çê nabe ez bawer nakim ji ber ku miletê Iraqê jî kurdê Iraqê jî ne ew kurdê beriya 10 20 salan a yan beriya sê salî ne ew jî vî tiştê ser xwe nema qebûl kin rabin şerkî birakujiyê berê pêşmerga û gerîla bidin hev çiqasî em pêşmerga re jî nerîna me nêk bin bêjin nebêjin ew jî zarokê kurdan e birayê min ew jî nakin. Însanê ku hema hebikî bi eqil bê û hebikî bi xîret bê û xîret pê re hebe. Ranajê sîlaha dijmin ji bona sîlaha ji bona dijmin û mafê dijmin naçe şerê kurdîtiyê nake qurbana çavte şerê Kurdistanê nake. Dijminê me ne besî me ne vê cem rabin xwe bi xwe dîsa hevde bikujin bi milyona me ji hevde kuşt bes e. Na birayê Miho Axa, Kurdistan jî çê bibê, seçim jî çê bibin, fikrê pkk her û her bibînê. Ma tî bînê fikrê misilmantî ev 1400 sal, fikrê mesîhêtî ev 2000 sal, ê Zerdeşt ev 2500 sal qurbana çavê te. Baweriya ezdayiyetê bi hezarê sala ye. Ev îdeolojî û ev bawerî û ev qenaet winda nabin dinyayê de. Bi Xwedê birayê min ev ê got navê xwe kirî Kurdistan Kurdistan. Bahwer bike ji Xwedê got ez bibim serokê Kurdistanê. Bahwer bikin ji Xwedê. Xwedê kefîlê we bê û şahidê vê gotina min bê. Ez ê tiştkî bikim ku di dinyayê de wilo çênebûyî. Dinyayê de wilo çênebûyî. Te fêm kir. Ez ê pêşî her çar sînora bigirim. Xaîn, xwefiroş, qorocî, ajan, mît. Kêfa min ji kuştinê re nayê. Ez wan nakujim birayê min. Zanê ez ê çi bikim? Ez ê wan bikim ebîd, wan bikim wan çiya, ez ê rêya û kenalîzasyona û van tiştê hal û van ava bikim heta ku di wan ewa de rizî bibin wan wan kenalîzasyonê ku Kurdistanê de. Ez nahêlim însanê welatparêz wî şixulê giran bike. Ê ku ked dayî û ê ku xwîn dayî û xwîn rijandî ez nahêlim. Û ez ê dîndara bi rihê wan ve, ez ê wan li bi rihê wan ve dalqînim, eynim bi rihê wan ber serê çiyayê Kurdistanê. Ez ê Şêx Ehmed bikim wezîrê pîreka. Hengî ew ji wan fêm dike. Ê Wanê de ha, ê Wanê de. Ne pîrekî adî, ê Wanê de. Ana ê bê te derîba xwe nedaya. Derîba heyvê, ji to ya heyvê ê ji wan re bêje te nedaya divê tu bidê. Welat hewceyê derîbê ya. Ya Sitar em xerbiya em xerbiya nakin wezîrê malî û ma wezîrê malî ême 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 ji nêza bikujin. Nav qurbana çavê te karê wan hingî destê min de bû. Dibistan min ê vekirina parizgeh û marizgeh çênebûn ew nebûn ew tişt. Camî, minê camî hemiçik. Hemiçik komplet. Komplet. Minê bihedimandina ji nû hemiçik ava bikirina biraw. Minê bikirina zaningehê kurdî, cihê kultura kurdî, cihê zimanê kurdî, cihê edet û teqalîdê kurdî. Minê bikirina cihê Entwicklung navçeya Findung, Evê got tişta derdixin lo, tişta çê dikin mîsal. Wek tu bê ewik wan heye, fikrik wan heye, tişta çê dikin mîsal ev di babe çawa çêbûn. Fikrê hinka kişand di babe çêbû, teyara wilo ewê wilo. Ez ê gelek cihê van tiştê halo vekim. Ez ê unîverzîteta vekim. Engîn ser çavê min rihê me. Emperyalisto serçava prîvat prîvat serçava birakê min. Wissenschaftler Wissenschaftler çavê te maç kim. Bi almanî bêjin wan Wissenschaftler zimanê me çi bêjin? Em em nizanin. Ez ê va tiştê halo zêde bikim qurbana çavê te. Maaş û ratibê cangoriya ê ku canê xwe dayî malbatê wan ez ê zarokê wan heta ku zarokê wan sax in Ratibê cangorîtiya bavê wan yan birayê wan û bi wan re zanist. Bedrî Taş dibê zanist zan birayê min saet xweş tişkî baş e. Ez ê wan tiştê wilo bikim lo. Hurriyetek xweş ez ê bidim nava miletê xwe. Ez ê azadîk xweş bikim nava milet. Xwendin û xwendin û xwendin û xwendin û xwendin. Û ez ê cihê karatê û cihê kickboxin wan jî ta xortê me û keçikê me hemiçik herin bibin lêdançî jî te fêm kir. Kêrî wan tiştan jî bin ji bona ku ne lêdançiyê şer'a û ma şer'a na birayê min karibin berevaniyê ji xwe re bikin. Ez ê ejêkirina welat bikim dilê wan. Ejêkirina sirûda Iraqê bikim li dilê wan. Ejêkirina kultura wan, çanda wan ya bav û kalê wan ez ê bikim dilê wan. Guten Abend, bra, warum warst du gestern nicht da? Wir haben Qurbana çavê te Yakob şevê de gelek telefon ji min re hatin. Bi rastî gelek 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 telefon ji min re hatin û vê taliyê pişt re bû dereng xilqê min nema çêbû ku ez rabim dîsa vekim. Betal metal nine birayê min betal metal sosyal û mosyal û job center û wela yekî ji xwedê re ne lazim. Rabe ji hesabê dewletê ew tişt li cem min nina qurbana çavê te. Her yek karek jê tê. Ber çar a paqijkê. Ber nava daristana paqijkê. Ber ser otobana paqijkê birayê min. Ma nikarê mel kes kêr destê xwe bigrê wa da paqij bikê. Ew betal û metal û etal tiştê halo li cem min nin. Yekî ku nexweş bê, yekî ku nexweşî ne ku xewlê hebê ez ê Temam, meaşkî ji wî re çêkim, meaşkî li gora wî. Lê nexwe însanê keslan û însanê ji Xwedê re nelazim werê li ser xwîna cangoriyê me rûnin û di axa min û di welatê min de rûnin bixwin û vexwin û ling deynin ser ling, na qurbana çavê te, ew tişt çênabe. Tu bikê em ê bidin te, tu nekê. Lê dîndar, ez ê ser dîndara gelkî biseknim. Telegrama me heye birakê Xorşî, telegram heye rê min çêkiriye kezeba min lê lê ne ser vê reqemê. Ser vê reqema gostê de, di lifê de bibûre kezeba min. Ser vê reqemê çênabe, bi rastî bahwer bikin hero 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 ez bê ez ê nizanim çi bikim ez ê çi bikim ez jî wilo nizanim xemsar bûma. Irgendwann werde ich Kanzler. Zanê çima? Ji ber ku ez vî miletî nas dikim. Niha ku ez bibim serokwezîrek yan kansla yan reîsik ez vî miletî nas dikim, ez zanim bawer bike ku xweldarî min bilebitînin, ez zanim nêta dilê wan çilo ne. Tiştek nîne li vî alî birayê min. Heta bi 60 salî ê Normal ê di me de heta bi 60 salî ye bişixulê piştî 60 salî teqaut. Karê ji xwe re 23 salî biîşê. Nein birayê min ich träume nicht so viel ez bê nerîna min a. Nerîna min a. Erê erê Ahmed Bîşoz noch live birayê min. Das ist live. Nerîna min a min ê wilo bikira. Heywan çênabe bên kuştin. Ev heywanê birrî. Birayê me ew minê ez sax bikira temamen tebaten. Xezal û kîvroşk û nêçîr çênabû hebê. Ew ye sax bû. Her serê malê kurd divîbû her sal darkê jî biçînê. Dar çênabe bên birrîn. Qurbana çavê wan. Nerîna min çawa ne? Min ê misilmantî bikira efyon li Kurdistanê. Misilmantî çênabê hebûa. Ê got bi navê Allah sond bixwara şeş heyva hebs. Bes car kêm gota bala. Wala ez bawer kim Şingalî hemiç kêm kete hebsê. Bernamc Rîasa Hilo ena rah texmik Enwer Çîko ser çava. Birayê min ew ê got dibê em ne kurd in, birayê min tadêriyê li Kurdistan neke ez em ser çi bêjê lo neka bela xwe veke. Ew ê got dibê em ne kurd in, birayê min du tişt li wê derê hene. Ez ê ji birakê xwe re bêjim. Heger tu werê heqîqetê, qurbana çavê te û rastiyê û demîr û ojdan, ez wek însankî êzîdî ne hewce ez bêjim ez kurd im. Ez bêjim ez êzîdî me bes a, ji ber ku ez bavê kurda me. Heqe tu werê ji min re bêjê tu bê ez êzîdî me, yan ez şanaziyê bi êzîdîtiya xwe dikim. Lê belê îhtîramen ji bona welatê xwe û ji bona alê xwe û ji bona kurdê welatparêz ez dibêjim ez kurd im. Heqê kurdikî nine kurdikî ku bav wê wî û diya wî misilman bûn. Heqî nine bêjê min bêjê min bê ileh tu bêjî ez kurd im birayê min na. Qurbana çavê te ma. Ji ber ku em in ê ku ziman parastîn û ê ku welat parastîn û ê ku çand parastîn û ê ku huner parastîn. Heger ne ji me ba ev ziman jî ne ema heta niha. Birakê Fereş tu jî bi xêr hatî rihê min. Birayê me kezeba min û Kurdistan Kurdistan. Êzîdatî nedî ne Êzîdatî bahweriya. Baweriya hemû Kurda ye birayê min. Xwedê ha evê canib el eyser canib el eyser minê sal û minê sal û nîvê hebs bidaya te ji bona gotina elhemdulillah. Bahwer bika. Hebsçî jî çênabe di hebsê de rûn û razin. Birayê min. Hebsçî çênabû. Divê hebsçî bişixulin, kar bikin. Êgo cerîmeta kuştinê jî kiribe îdam. Ew jî to tiştixafê jê re bû. Ez ê bidim wî jî. Ta miletê me ti kes yev dine kuşta. Birayê min te ya kuştin jî tê werê kuştin. Şanqeyê tê werê dielqandin. Ne zêdetir. Heval Qehreman, Nus Şe'b el-Kurdî ismuhum Casim Xelef. Navê rabûne birayê min. Ew nav hemû çik rabûne. Xelef û Ehmed û Mihemed û Casim û nizanim çi, Yildiz û Mildiz û Terkan û Erkan û nizanim çi ev tişt naman. Me nehişt ev tişt. Mecbûr bûn li ser kêfa xwe her yekê ji xwe re li navkî bigerê navê xwe bixeyrînê, dengê jî bike. Navê partiya min Partiya Agir birayê min. Min ê wilo bikira. Pek wisa carî pek. Erê ya, in eine Demokratie sollte bedienungsloses Grundeinkommen beflî sein. Na birayê me em ne demokratîşe Länder em Kurdist em ê li ser kêfa xwe bimeşînin. Yanî niha ji te were ev welatê ku dibê em ser çavê min ser serê min. Ez ji Qamişlo me birayê me. Yanî ev welatê Ewropî wexta ku were ser welatê wan demokratiyê zanin birayê min. Ew demokratiyê ji demkê re dimeşînin, di kêlîkna de dimeşînin, di deverna de dimeşînin. Lê ku hat ser welatê wan demokratî li ti deveran ne birayê me. Ev derew ev gotina demokratî. Yanî ma demokratî bi ser milê min diketiye, ez rabim keslana. Însanê ji Xwedê re ne lazim. Bi şev û roj malê bixwe û vexwe û rûnê bi lingê xwe deynê ser ling û miletê min bişuxlê û ez rabim hat sfiye û nizanim çi jê re çêkim. Ew hate ax û şermûta dîsa hat ne min tijê avêtibû cara dê ew. Key dît ez wî qondereyî bavêjim. Bam! Bay bay! Îza ente rical talali sotak yan telefonê bidime reqema telefona xwe bidime. Ha min ê wek vî bawer bike ji Xwedê. Min ê wek vî bikirina destê Şêx Ehmed. Evê ku navê xwe kiribû Kurdî Kurdî. Wey lê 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 lê. Way lê lê way way. Birayê me PKK verboten weil ji bona Interesse Almanya zanê elaqetê wan bi dewleta Tirkiyê hene Kennst du meine Frage antworten Îvan Xêrî pirsa te çi bû birayê me? Elaqetê wan bi dewleta Tirkiyê baş in. Bira seit Saddam Hussein weg war, Kurdistan hat sich nicht verändert. Ist doch viele schlimmer geworden. Ez zanim birayê min. Birayê min ew te ew ê Te ew ê kurdîtiyê xweşik nameşîn birayê min. Ew li berjewendiyê xwe nanê wan hebê xwarina ne başûrê Kurdistanê ne Kurdistana. Qurbana çavê te. Birayê min gotiye li ser Elewiyê Hesen el Hesen. Gotiye ser elewiyê tirk biştexila. Em tişkî ser wan nizan. Qurbana çavê te însanê mêrkê bêjê bi navê elewî, elewî. Tu li dûv koka wan bigerê koka wan hemiçik êzîdî derdikevê. Koka hemiçka êzîdî ya. Çilo kurd êzîdî ya koka wan elewî ya jî êzîdî ya û xwe jî kurd in ê tirkî. Ew xwe jî hemiçik ji eslê xwe ve kurd in. Vêce nêvî gehane tirka xwe kin tirk û nêvî jî xwe bi kurdîtiya xwe ve girê didin. Yanî heta niha jî tu rismê wan û ewê wan bieşînê, tu li şiklê wan bieşînê şibihin van êzîdiyê me Şingalê bêtir. Te fêm kir pîr di nav wan de hene navê çiya heta bi Heta bi navê çiya Xidilyasa bi ma çiya wî tiştî çêdikin ew û rê û rismê di nava miletê Êzîdî de. Vêce piştî van Kurdê Sunnî gow bi navê Sunna şerê wan kirin, mala gelka ji wan xira kirin, gelkî ji wan kuştin, gelkî ji wan demirandin, mecbûr bûn Çûn xwe bi dewleta Tirk ve girtin. Lê dewleta Tirk jî dewletek şarze ya birayê min. Ne bê aqil e wek ma. Bi sedê sala van siyaset kiriye, siyaset daye meşandin, van miletê me nas kirde. Bê ma miletê me çi milet e. Çilo tê kirîn û çilo tê firotin. Bi aqlê van Kurdê Sinî ji xwe ti kesî mala Kurda xera nekir ji van Kurdê ku xwe dikin misilmanê Sinî. Wan mala Kurda û Kurdistanê xera kir. Bi aqlê walîsin. Çûn, elewî bi destê wan dan kuştin û ji terefê dijî ve arî elewiya kirin dewletê, destê xwe dan bara wan kurdê sinî. Gelk ji wan jî kuştin bi destê dewletê wek tu bê kavê gemarê ji nav xwe rakin. Te fêm kir. Û elewî bi ser xwe de kişandin û gelek elewî dibêjin em tirk in. Yanî hatine şiştin birayê min. Onkel yên Deutschland verlieren sehr schnell Menschen ihre Haare und kriegen weiße Haare. Was hast du damit? Qurbana çavê te ez porê min jî spî bûye, ez boyax dikim, ez darawa nakim. Û por wek porê min qewîn jî nebû lê min jî hebikî weşehaya. Ew hemiçkê ji kul û derd û qehrê dinyayê ne. Serê xwe hero bi şampoyê neşon birayê min ji ber ku ew şampo şîmîkalî ye. Ez ê tişkî dî jî ji wer bêjim, Kokosnûs öl yan fête bê me çi ye wê sibehê rabin bihelînin li serê xwe bidin ber saetkê di saeta li ser serê we bimînê birayem yan êvarê berî ku hûn razin ew gelkî gelkî qence ji por e. Zaza jî kurd in birayê min. Zaza kurd in ma Zaza çi ne? Zaraveka Zaza. Was sagst du hier? Wenn ich in Deutschland wäre. Mişte dizanim te çi daniye canim bil eyser. Wer keine Shampoo benutzt kriegen keine Glatze. Na birayê min şampo bi rastî ez niha heftiyê carkê serê xwe şampo şom. Ez şampoyê hîç li serê xwe nadim. Êgo serêyî gelkî bixwerê birayê min sibehê bi çayê bişon. Yanî el-eqîde tebahum keman taat mitl Êzîdîn el-qedîm. Erê birayê min Hesen el-Hesen rast e wilo ne? Em Alyosha. Qurbana çavê te yê heye. Êzîdiya Ermênya bela xwe ji wan veke. Bela xwe ji wan veke çiqasî hicûmê berdin ser min çiqasî li dijî min biştexlin bêtir ez bi hêz dibim. Ti kesî wek misilmanan şerê min nekir. Ê çi kirin? Qey karin min bikujin zêdetir çî di min bikin birayê min. Xwedê goyê got min bikujê jî heft bela jî nema xelas bê. Hema kî bê misilman bê, êzîdî bê, cihû bê. Birayê min cara dim ser pêşmergê roj texlîn birakê Remezan. Navê te çi pîroz e birayê Remezan. Gelo mêza Na na mêza Şêx Ehmedê por bişewtînê Xwedê mala te ava kiro. Şêx Ehmed û mêza Şêx Ehmed tu çi bêjî? Kokosnûs öl ew cozilhind ewa di nava wê de cozilhind dibêjin li cem me bi erebî li aliyê rojava vê ca bi erebî ya bi kurdî ya nizanim. Qehreman bi zûna li Menya bi tiştixin Êzîdî Salih û Muslim. Qurbana çavê te mesela Êzîdiyê mey Erbêniya Êzîdiyê mey Ermîniya ji ber hemiçik ji aliyê Serhedê wan bazdana ji ber misilmantiya Kurd bazdan. Vêca bav ji kur got û kur ji kurê kur got me ji kerî ji ber kê bazdaya ji kî em ê di va dera re derêxistina wan negot Kurdê bi nav misilman digotin Kurd. Ev e şaşîtiya gelek Êzîdiyê me yê Iraqê û Êzîdiyê me yê Ermêniya. Yanî feqîrê Kurda hemiçkî bi agirkî şewitînin. Lê nabînin yanî însan ku demîr û ojal hebikî pê re hebê, heqe tu bibînî yanî Kurd jî gelek tedêriyê û gelek êş û gelek azar di bin destê wan Kurdê misilman de dîtine, Kurdê welatparêz. Vêca ew hemiçkî kin tenûrkê û hemiçkî bi hev re şewitînin. Li wê derê wexta ku vêce Êzîdiyê me rabûn ma Kurdistana Sor Êzîdiya çêkiribû, Êzîdiyê wê derê çêkiribûn. Qurbana çavê te, radyoa Êrîvanê radyoa herî pêşî di nava Kurdistanê de wan çêkiribû. Êzîdiyê me yî Rûsyaya çêkiribûn. Warum hast du diese Morgen gehen ergeht so. Kein Problem soll er kaufen. Ma mîm mîmik ma mîmik Ich habe für alle Jesiden ich rede nur von mir. Und wer nicht meine Meinung sind, dann ist er kein welatparêz in meine Meinung. Ew ê got bêje bê welay Êzîdî kafir in yan Êzîdî nizanim çi ne. Yot dê yot dê. Nizanim ya bo we nabin li xwe kirine bawer bike wek şehlûl û bilbil û nizanim çi qurbana çav de ka navnî xweş li xwe kir lo. Ich rede nicht im Namen dass alle Jesiden, ich rede nur mein Name. Nein, versteh mir nicht falsch. Und wenn du andere Meinung hast, geht mich am Arsch vorbei. Danke. Vêca Êzîdî Ermênya gelek ji wan jî heta keçê xwe dana wan Kurdê bi nav misilman. Ê min dinyayê dest keça xwe nadim wî Kurdê bi nav misilman. Rastî bêjim. Kurdê welatparêz ser sera û ser çava yê ku dev ji misilmantiyê berdayê û vegerê ser kurdewariya xwe û kurdîtiya xwe û eslê bav û kalê xwe ser sera û ser çava. Lê wan ew tişt jî kiriya û gelek nivîskarê wan û gelek zanê wan dibêjin em Kurd in. Lê ev li bê ku derketina Hinek ketine nav wan dixwazin ew seytarê li ser serê Êzîdiyatiyê bikin. Em ji ê Iraqê ji ilimdar û milimdar û meclisa ruhanî wan xelas nebûn vêca ev di serê me de nizam ji kudê derketina. Hatine me ji me ji bahweriyê bikin dîn, hatine me ji Xwedê qut bikin me bikin xwedî nebî û xwedî pêxember birayê min. Kennst du Tipps geben für Junge und. Qurbana çavê we kuro û nihanekê xwe bikin yewel. Ê tips ma qey ez mielmê riyada me lao ma qez ewê diyêtê min li cem min hene şehdê go min standine bê ma tê çi bixwê û tê çi vexwê heta ti qelew nebê heta ti îxtiyar nebê ma qey ez cem Xwedê hatima ma ez Mihemed im wehî ji min re hatine ji wer bêjim here mêza devê hêve xwe. Ich spalte ach geh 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 jetzt geh geh du spaltest unsere Jesiden شو رأيك بنظرية حرق الكرد بأدخلهم بمشاكل عرقية ودينية وتدمير أنفسهم تحالف الحرب العالمية وروسيا حرضوا الأرمن على Qurbana çavê te niha siyaset behr e. Got ti di nava siyasetê de ti ne însankî jêhatî bê, ti di nava Qurbana çavê te ne her yekî got hat rabû ştexilî û hûn bêjin wela yekî êzîdî halo gotiya qurbana çavê we ez ê niha bim ser vê meseleyê jî biseknim. Siyaset behra her kes te nizanibê tê de sobayî bikê tê tê de bixeniqê. Vê ji ew siyasetmedarê miheqeq zanibin vî miletî li hev dirakirin û vî miletî bi pêş ve bibin. Heqer ew nehêlin ku miletê me bikevê vê rêya şaş. Ew kar ji wan tê xwestin, ne ji min û te tê xwestin. Ez û te normal in, em milet in birayê min. Ya di dua jî biradernî me hene yekî êzîdî were bêjê ez ne kurd im yan yekî êzîdî were bê kurd ne birayê min in. Yekî êzîdî were bêjê bê elaqê min ji kurdan in a. Ê cih de werin ê bê yaw ma çima êzîdî li dijî me ştexilin. Qurbana çavê we tiştê ku we bi serê êzîdiya kirî we mala êzîdiya xera kir we hêj xwe haya bav û kalê we çi kir û çi nekir. Hûn zanin, hûn zanin fermanê ku bav û kalê we bi serê miletê min î êzîdî de anîn û talaniyê ku bi serê miletê bav û kalê xwe de anîn ez nabê min jî ê we ne jî. Qurbana çavê te mîrê kora zanê 100 qatî ji DAIŞ xerabtir kir mîrikî kurd bû. Mîrê Rewandizî, Mîrê Bota û Mîrê nizanim çi ê Bedirxaniya zanê çi bi serê êzîdiya kir. Ji DAIŞ bi 100 qatî xerabtir kirin. Bawer bikin. Heger em dîrokê vegerînin, heqa em navê gotina Kurd neynin ser devê xwe jî. Lê dîsa ji bona xatirê çavê van cangoriya û Kurdê welatparêz, Kurdê qanc, Kurdê go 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 deriyê xwe ji me re vekirîn, ê go nan dayîn me, ê go ew kirîn, em ne miletkî nankor in. Em dîsa em berê xwe didin wan, bên birayê hev in, em xwîna me yek a, doza me yek a, dijminê me yek a. Dîsa em berre diçin lo, em sera qevêz in. Lê yekî êzîdî were ştegalîkê bêje wî tiştî jî mezin nekin. Bi milyona kurd hene, kurdê misilman cehşik in. Kurdê misilman ajan in. Kurdê misilman xayîn in. Kurdê misilman mît in. Kurdê misilman qorocî ne. Kurdê misilman qantirçî ne. Di nav wan de êgo şerê kurdîtiyê dikin û serê kurda jê dikin. Rihê min o. Hin ji wan biştexilin. Ew ê êzîdî ku bêjî elaqê min ji kurda nine jî û ez ne kurd im. Karê bêjê ez ne kurd im ji ber ku heqa ew însanê kurd bêjê ez êzîdî me. Yanî daw ji yekî êzîdî nayê kirin ku tu bêjê ka ela bêje bê ez kurd im. Na birayê min. Çima ez ê bê ez kurd im? Kengî te ji bavê xwe re gotiya kurê min û bavê te ji te re gotiya ya bo. Heqîqet rastî yanî ji rastiyê az nebin. Û neaz bibin jî ji min re ne derd û ne xem e. Êgo ji rastiyê baz bide û problema wî ye. Vêca ez ji birayê xwe re bêjim. Em ne miletkî nanikorin. Te dît mala şivan kurdikî Iraqê bû DAIŞî bû. Ew ê got serê wan pêşmerga jê kirî. We bi çavê xwe dît kurd bû. Êzîdiya serê ti pêşmerga jê nekir birayê min. Bileks çaxê referandûmê piştî wê fermanê jî Êzîdiya Iraqê ji gelek kurda bêtir piştgiriya referandûmê kirin. Kurdê me yî Rojava serê 90% bi şoreşa Rojava re ne. Êzîdiyê me yî Rojava lo. Êzîdiyê me yî Bakur ji xwe li vê derê gelek tiştê şoreşa Bakur li ser pişta wan vê derê biqedin. Perê ku Êzîdiyê vê derê, alîkariya ku Êzîdiyê vê derê din şoreşê, yanî li gora wan Kurdê misilman ku ew 50 milyon in û Êzîdî milyon ka, em 100 qatî bêtir ji wan pera û demê didin. Got milyonkî 50 milyonî muqarene bike birayê min. Ser çavê min qewmiya li Kurdiya Êzîdiya tu jî bi xêr hatî. ترك من ترك تركك من اليزيديين المسلمين بيقولوا بيحاولوا تدمير الكرد بالترك لقيام أرمينيا الكبرى. Qurbana çavê te ku welatê me destê Ermeniya de bûa niha zû da halê me xweştir bûa. Di destê welatkî mesîhî de ba niha zû de halê me xweştir bûa. Lê çima dewleta tirk dewletek misilman a ji ber ku dewletê misilman a dîsa ez ê wek cara dibêjim ew ti cara bi xweşkayî nayên rê. Ti cara bi xweşkayî eqil nagirin. Bahwer neke ku dewletek misilman ku bi xweşî û bi biratî û bi qencî û ez qurban û ez heyran û delalê min û em birayê hev in, em jî însan in dinyayê de. Mustehîl e gorê ser rê. Mustehîl e. Ti cara. Mark Joy şev baş serçavê min. Es geht nicht so mehr weiter. Er verpasst euch alle. Gehirnwäsche. Mamîn Gehirnwäsche, was von Gehirnwäsche? Ez aqlê we xera dikim wexta ku ez rastî diştexilim. Telefonkê bide, telefonkê bide min ka. Telefonkê bide min ta ez û tu biştexilin. Yan em êzîdî tev de ê wek we bin. Em ê şerê kurdîtiyê û şerê Kurdistanê û şerê nizam miletê kurd hemiçkî bikin û em ê navê ezdayetê xera bikin û ezdayetê li darî çavê dinya û alemê reş bikin. Yan jî ez fitnê dikim newlo. Çavê te maç kim birakê cit cît. Birayê Qehreman Vagon bist û nîşt me a Facebook. Birayê min Heso qurbana çavê te Facebook kêfa min ji Facebookê re nema tê. Nein bist xawt ezîn. Passt birayê Qehreman aber du merkst nicht das. Çima yabo çima? Çima ez DAIŞ neçêtirim heta tu roj me deyne. Min jinê xelkê ji xelkê standina. Min destdirêjaya malê xelkê û namûsa xelkê kiriya. Gelo min gotiye ez ez ej insana nakim. Gelo min gotiye ez ej heywana nakim. Gelo min welatê xelkê ji wela ji xelkê standiya û dagirker kiriya. Tu çima halo xwe bê xwedê kî tu çima van tişta kê stoyê min. Belê. Deqakê deqakê. Walla mamo Muca. Alo alo. Êvara te bixêr. Alo şev baş. Wey wey şev baş û bixêrê Xwedê hatî û ser çava hatî. Na qurban li vê gotinê bes bêje lo. Eyb alem li me hesê rihê me. Cem xwe kêm bike li cem xwe kêm bike. Li cem xwe kêm bike. Televîzyonê kêm bike riho. Êdî bisekine cem xwe kêm bikim êdî bisekine. Yaw ev misilmanên me çima wilo Hîç ew nakin ku tu behsa dîn dikî, daîma ji dîn baz didin. Êna xwîna wan fesidiya. Xwîna wan xera bûye ji ber ku ji rastiyê az bûne. Yekî tirk li cem heye. Wê rojê ez çûm cem. Erê. Vêca goya ku filan û bêvan behsa dîn kir. Ma behsa dîn kem ketim dîn. Min got ji min re bêje ka Mihemed çend jinan îna. Erê. Erê. Rap û rap û terp û rap. Ê. Rap û rap û terp û rap. Ehmetî ew bûn zilam nemabûn vê ji li gorî serê xwe wilo ew kirine. Li gorî serê xwe dîn ew kirine wilo çêkirine. Ku di behsa dîn dikê vê ji di behsa Muhammed kî dibe o dibe orayê gîrm e. Vê neçûye dirê yanî. Birayê min tiştê xweş zanî çi ya? Ez ê ji birayê xwe re çend gotina bêjim û çend şexaliya bêjim. Qurbana çavê te me. Tu sabê niha tu sabê niha tu ji misilmana re abê DAIŞ ne misilman e. Baş e. DAIŞ ne misilman e. Qaîde ne misilman e. Cebhet Nesra ne misilman e, Ettekfîr welhicre ne misilman e, Boko Haram ne misilman e, Ensar-ı Şerîa ne misilman e, Ixwan-ul Muslimîn, Talîban, Beyt-il Meqdes, Ensar-ı Sine, Hereket-i Şebab, Cebhe Selefîye, Ettewhîd we Cîhad, Cemaet Ebû Seyaf, Hereket Neqişbendîye, Cebhet Bilûşistan, Feth-il Îslamî, Qaîde-l Yemen, Ceyş Ceş Ceyş Edn Ebîn, Cemaet Muqatilîn, El Mexareba, Ceyş El Hur, Hereket El Xureba, Cîhad El Misrî, Hereket Şerq Tirkmenistan, Tirkistan. Yanî bi dehê dijî ez karim nava bînim. Ê baş e bavê diya min qurbana çavê te Daîş ne misilman e ma ev jî ne misilman in. Ev jî yanî ferqa van û Daîş hemû çik yek e. Yek dibistan e û yek şehde ye û yek rê ye û yek rêbaz e. Yanî tê ji wan re bêjê yekî kurd şevê dê bawer bike heta saet çarê sibihê însankî qaşo xwe welatparêz jî bînê mêriko. Biraderkî min e bi Xwedê kêfa min gelkî jêr tê. Abê birayê min piştî mirina pêxemberê ometê misilmantî li dinyayê nema. Ê baş e min got melyar û nîv misilman yanî ne misilman e bes tu tenê misilman î. Ê. Ne bêje ku tu ji wan dibêjî diqeherin. Got tu ji wan re dibêjê az dibin abê newlo na. Ê baş e te Quran xwendiya? Na. Tu bi erebî zanê? Na. Te lêkolîn kiriya? Na. Tu ji ku zanê ez derewa dikim? Ê bê va Quranê di mala min de. Ê baş e birayê min veke. Veke li vî sûretê binêre. Ka bixwîne. Wela ez fêm nakim. Dizanin. Ê tu fêm nakî, tu fêm nakî ez çi bêjim ji te re? Hindik mabû serê xwe li dîwara xîn wextê ku min got Mihemed çend jin anîne. Newlo vêca 11 jin anîne. Vêcayê got wek Ebû Çîço, Ebû Çîço li ku dirê Ebû Çîço. Ebû Çîço nizanim xwe li ku dirê. Niha vêca vêca got. Weke ku Çîço ez xebera bêjim çê nabî. Programa te ez xebera nabêjim. Na. Zanê çar çar pênc jinê Mihemed bi xwe ne misilman bûn. Misilmantî qebûl nekirine. Te fêm kir. Cewriya bint Hazif, Mariya el-Qibtiya, Reyhana bint Şemûn, Safiya bint Yuhey. Ev ver veqasa jinê Mihemed bûn, bawerî bi misilmantiyê nanîbûn, evê got bi zorê ji xelkê standine. Niha bi zorê bi zorê çawa te dît Siyabendê Silîvî wextê ku çû pîrekê xelkê ji wan standin anîn ji got ji birayê xwe re ew ê bên yanî yanî Ji birayê me re min got heft bira ne lazim e hûn yekê dewsayê me bên min Siyabendê Silîvî. Erê. Vêce wek vana mesela çûn bi zorê anê me. Şeş bûn welat Parisa bi şeş bûn birayê min. Min li deverkê ew kiriye dîtiye got çar bûn bahor kim. Yek, didu, sê, çar, pênc. Pênc in bibûre. Pênc, vêce tu bêje şeş in ya şeşa tu ji min re bêje navê hê baş bê gelkî baş bê birayê min. Dî musin elit som. Eyşê, Eyşê heye ne wilo? Eyşê na Eyşê, Eyşê keça Ebû Bekir Es-Sedîq bû, Ebû Bekir Es-Sedîq hevalê Mihemedî herî rih bi rih bû wek birayê wî bû. Zengînê misilmana wek tu bê milyardêrê wê demê bû. Vêca misilmanê me newezê ne niha 74 ferman. Tu çend sala misilman mayî? Tu çend sala tu çend sala misilman mayî? Hê? Tu çend sala te misilman bûyî? Çend sala? Te nimêj dikir? Te nimêj dikir? Min? A. Ya min nimêj kiriye. Tu çî ber Quranê, Quran zimanê te û ereba ne wek hev dû ye. Wek ray got herî ez tirkî diellimê. Tu çûyî mekteba tirka me nizanîbû dibê çi. Tu çûyî ber Quranê tu nizanî dibê çi. Ne bi zimanê te ye. Belê. Yanî te karîbû te karîbû tu xebera jî ji xwe re bidê te nizanîbû tu çi bêjê. Na wela tu nizanî çi dibêjî. Newro. Niha afiyet bê. Oy tu sax bê. Tê şewitênî. Na bira. Birayê me ez. Agir xweş e. Agir, agir ji ku tê? Mezin e agir, agir. Agir ji ku tê? Agir ji Zerdeşt tê ne wilo? Ez zarokê vî agirî me qurbana çavê te em zarokê vî agirî me. Te fêm kir. Mezin e. Agirê me ye ji ber wilo em pê naşewtin. Rehê min e. Tu sax bî. Rehê min. Erebî. Tu xwazê tişkî dibêjî? Sahiya canê te. Ema ez wilo te bi televizyonê bibênim û wilo ez te temaşe dikim heya ema nizanim. Yanî xeberê te rastî rastî ne. Yalnız ev misilmanê me gerek taetê ji êzîdiya re bikin. Yanî misilmanê me ez dibêjim yanî. Ê me misilmanetî yanî niha ê me ne misilmanetî ne êzidayetî ne çi çi hebî dibê êzidî ne wilo. Zimanê mû te ne wek hevdû ye ne wilo. Belê. Zimanê mû te kurdî ye ne wilo. Erê. Em kurd in. Erê. Em ji ku dirê hatin niha em berî niha berî ku Mihemed bê em em ne zerdeşt bûn. Berî wê na na ne hemû zerdeşt bûn. Hinik bûn zerdeşt hinik ezdayiya xwe man. Lê zerdeştî jî ezdayî bûn. Te fêm kir. Ew wexta ku zerdeşt rabû got êzîdiya yanî êzîdiyê me yî niha em bêjinê êzîdî hingî ezdayî bû. Got heyra ez xwazim ji xwe re qoralnî nû derêxim, qanûnî nû çêkim. Reformik nû ava bikim, Êzîdiyê wê demê qebûl nekir, got na qîma min nayê, got min halo Xwedayê xwe nas kiriye, Xwedê yek e, ji Xwedê pê ve zêdetir din e, Xwedayê şer din e. Vêce Zerdeşt rabû ji xwe re tişt nîde ava kirin, camêr hurmeta min ji birayê min nî Zerdeştî re ye, ji ber ku jî birayê min e, ji xwîna min e. Tiştin ji xwe re çêkirin, birayê min got heyra em ê xwe ji we de gîş bikin û em ê ji xwe re rêya xwe bimeşin û di rêya xwe de meşin, navê wan bû Zerdeştî. Ew xwe jî Êzîdî ne birayê min. Xwe ew xwe Êzîdî ne dibêjim yanî. Mesela niha te ez li Îngiltere dijîm. Niha li Îngiltere berî berî ku Henry the Eighth yanî Henry sekizincî yanî yê heşta Henry ê heşta piştî ku hat ser hekim bû qral. Ev dewlet mesela Îngilîz û Îrlanda û ew hina hemû çi katolîk bûn. Vê cefermana katolîkan re derxist. Ev rehbê wana ewna hemû çi kuştin. Te fêm kir? Dîn kî dîtanê anî. Erê wan. Dîn kî dîtanê çawa anî? Yekî wilo yanî çi dibêjinê dibê yanî bi îngilîzî ez ji te re bêjim. Em îngilîzî fêm nakin. I I don't speak English a little bit. Mesela vêce katolîk bûn protestan mesela çêbûn. Hem protestan çêbûn vêce prostane yanî protestan yanî make protestan. Ez zanim ez zanim protestan. Protestan dînê wan de gîş kirin mesela ew niha mesela hinek mesela hene yanî dîn li vê derê gelkî wilo yanî kes guh nadê dîn yanî. Birayê min li vê derê li vê derê birakê me ew jî kurdkî me yî rojava ya. Yanî ji dê û bav misilman e çavî ma ji gim ta ti kes şaş fêm neke nebê wela yekî êzîdî ye wilo da ji ber ku wexta yekî êzîdî ştexilê bû a nexweş dibê. Kurdkî me yî rojava daniye ka qehreman. Berî ku pêxemberê ometê Safîya bint Yuhey el Extab berî ku wê tecawiz bike, pêşî bavê wê û diya wê û ahlê wê jî kuştin û piştre tecawiziya wê dikir. Te fêm kir. Em em vî tiştî zanim lê bêje min ji hevalê xwe re got, Gotinê te îtalî riho. Ka gotinê xwe îtalî bêje. Ya gotinê me îtalî mesela niha vay Efrîn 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 vay Erdogan ket Efrînê ne wilo. Dê û bavê wana dikujî. Keçê wana ji wana tistênî ma na yanî ev ev misilmanê me yê Tirkiye vê got be misilman in ma çima narabin çima na dengê xwe nakin wey erê wela. Bi xatirê te bi xatirê te re tifa neke xem nake. Tifa neke ser çavê min kezem ser çavê min. Oxir bê rehîm oxir bê. Ser çavê. Baş e kezeba min o bi xatirê te. Destê Tawuzî Melek ser serê te bî, Sax bê serê Rebbî. min î, tu taca serê me yî. Sax bê te rihê min î Ez çavê min î temaş keza. dikim, Ez jî şev te baş, Xwedê rehmetê bidî te. Şev baş kezebam şev baş. Guten Abend, Sax gute bê Nacht. guten Abend, good night, good night. Biraderkî gotiye prîvat prîvat blokê na birayê me prîvat prîvat tişkî şaş negot ez ê çima blokê nakim camêr heta niha yanî tişkî şaş negotiya însanê got Kuro heta nerîna we ne wek ya min jî bes az nabim ez we blok nakim. Bes go nebê xeber. Xebera nekin, xem nakin min ji xwe re biştalin qurbana çavê we. Qurbana çavê we yekî go bê qehreman ne rast e, telefonê bidin min whatsapp em ê bi hev re biştexlin. Rehme li bavê te û Zerdeşt, rehme li bavê te, te ev gotin jî anî bîra min, birayê me Enwer go Zerdeşt go ez nebî me, yanî xwe kir nebî yan pêxemberik, Êzîdatî di nava Êzîdatiyê de pêxember nayên qebûlkirin birayê min. Ti kes neçûye cem Xwedê û cem Xwedê hatiye, bi kerê çûye cem Xwedê û ji wê derê hatiye û ji me re gotina bêjê bê wela halo bikin û halo bixwin û halo vexwin. Na birayê min Êzîdin dürfen kein andere Religionen beleidigen. Çênabe li cem me Êzîdiya sixêf tebatan çênabe. Lê me jî em di nava misilmana de mane. Me ji me bi wan re nan xwariye ne ser xêrê tesîra wan li me jî bûye. Tu zanî ev e problem. Agirê min çima halo bê? Wey lê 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 way lê way way. Ez ez ne bi xebera re me birayê min. Ez ji xebera aciz im bi rastî lehca xebera û lehca bêexlaqî em rabin xebera bikin hev û diyê hev dibêjin û xwişkê hev dibêjin û Nê Teufel gibt's nicht bei uns Jesiden. Nein wir werden nicht sauer birayê min, em az nabin ji wê gotinê, kî bixwaze ji xwe re bêje ber binivîsê û bêje ji min re ne derd û ne xem a Blîs, Teufel hûn çi navî lêkin bikin ew mişkila we ye. Out love Daniya ma Pîrekik yan keçikik êzîdî karê jekî de bizewce? Eigentlich na. Di bahweriyê de negotiya. Negotiye na. Negotiye yanî La haza xêr xeber xêr sahîh esas lehu Zerdeşt leyse li diyanat el mîtaniya erf Birakê mam Xorşîd mamoste ji xêra Xwedê re welas mecbûr e te bînim. Ez divê telegram kir ser wê ewê çêkim ez ew bikim stebîlim. Mamoste Xorşîd însan kî gilkî zanê û gilkî bi dîrokê jî zanê. Wî yê ji me re bigota belkî ji me bêtir ser Zerdeşt fêm dike birayê min. Zanê. Ha ber agirê me jî halo bê. So ein Gott gibt es nicht. Qurbana çavite niha Iblîs ya Teufel dibêjin navê şer bi Xwedê re dikir. Şer bi Allah re dikir ne bi Xwedê re. Ê baş e ma Allah wekî Allahê we Qadir el Qedûr e û Qadirun ala kulî şey karê hemû tiştî bike. Çilo nikarê Iblîs bikujî? Te ber bikujî. Û wekî Mekke û Medîne mala Allah a. Mala Iblîs li wê derê çikê di rex mala wî de. Agirê xwe xweşik pêxemberan û halo çênabê. Ez qurbana van ala bim. Ev al, ev al ruhê min in zanî. Ev al Pêxemberê min in, nebiyê min in. Ya destûra Xwedê û Tawisî Melek. Tu bidê min keçikê xweşikî, çavreşî, çavşînî, çavzerî, çavbelek. Tu bidê min keçikê pordirêj û porkin û porşayik û porxelek. Tu bidê min malê dinê her û her gelek. Tu bidê min kêf û xweşî û ken û henek. Wa sedeqa Xwedawul Ezîm. Amîn ya Rebbil Alemîn. Birakê we qehreman Bakir Miho û Brahîm got ji xwe re rûnenin ez ê Şêx Ehmed berdim wa ez ê bikim ku hûn bên dirîn. Amîn. Mamosta Xorşîd çima WhatsAppa te nîne mamosta Xorşîd? Ma qey WhatsAppa te ne ka telefona min ku dirê. Xorşîd. Kaydî. Al vê derê ne mamosta. Na vê derê jî ne. Telefona xwe ser messenger min re bişîne. Fî binet bitxenî kurdî ismiha Elînûr tarifha Ferensiye we ayşe ala heyatuha kul heyatuha bi Ferensa. Na bi Xwedê birayê min nas nakim. Xwedê qewlo. Erê birayê min qewlo beytê min ji ji duayê misilmana û ayetê misilmana û wehiyê misilmana û ji gelî qewlê êzîdiya jî xweştir in. Şoreş Şingarî Seçan privat weil die Leute die werden keine Ahnung von. Qurbana çavê te ne na dengê me de em az nabin kezeb kî bixwaze ji xwe re bêje ber bêje. Celîl, welcher Celîl meinst du? Agirên bînin. Erê rihê mamoste Xorşîd. Xorşîd Agirî. Akrayî. Ez bêjim tu min dayim Xorşîd. Xwedê bira em goştê berêz dixwin. Em vedixwin. Dan bitte mal bitte. Ya okey milyardêya Xwedê mala te ve kiro ma tu bê milyardêr tu tişkî bi xwe re nabê wê dinyayê. Go yekî got zaroka go hek ez mirim. Û nê tabûta min de van perê min evê go min ji xwe re veşartîn û nê hemiçkî bikin ser dilê min. Piştî go mir zarokî rajên waqa perê wî û kirin ser dilê wî tabûta wî de û devê tabûtê girtin û kirin tirbê. Çîroka te taban. Piştr Melkemot hat go ez hatime rajim te te ji vê derê bibim. Go raştiye şilfî tazî raştiyê go hêdî hêdî pisekine go çiya go perê min wê derê man. Go birayê min wê dinyayê însan tişkî bi xwe re nabê. Pere û mere nina. Çilo Xwedê tu tazî dayî tê tazî jî werê vê wê dinyayê. Vê ce melyarê te hebin qey tu 50 salî di biîşê. Ma piştî ku tu ixtiyar bûyî ji xwe jiyana te nema. Ma tu çi bikî ji wan milyara. Êvar baş. Ev baş. Kî ye min re birayê min? Ez birayê te yê Brûsk im. Serçavê min birayê Brûsk bi xêrê Xwedê kerem ke rihê min. Xêra Xwedê li te be. Bi xêrê min dî yanî meze kir ge te dîsa live ew kir yanî te program danî. Belê. Zindî. Belê. Min got ez birêm ka rewşê birayê min çawa ye kêfê xwe çawa ye. Wey tu sax bê Rebbî. Gelek spas birakê min. Min meze kir kêfê min meze kir kêfê te baş e Xwedê kêfê te baş bike. Xwedê birayê me em xwazin arîkar bin miletê xwe ra em tişnî baş tişnî qenc ji miletê xwe ra bikin em miletê xwe şiyar bikin miletê me bes biya va dîdarê munafiq bikin bes biya van şêx û mela bikin bes biya xayîn û qorociya bikin. Em xwedî welat in, em xwedî bahwerî ne, em xwedî edet û teqalîd in, em xwedî çand in, em xwedî huner in. Em bi hezarê sala berî gelik berî dinyayê tev de ê ku Xwedê nas kirî, ê ku dîrokek kevnar, xwediyê dîrokek kevnar in. Yanî cîlê ku nû di pişt me re rabe em dixwazin ne wek cîlê kevn bin. Kerem ke birayê min. Xwedê gotinê te ne ne carke hezar carî rast e. Ema ez meze dikim e însanî me ji bo yê welatparêzbûnî pir tiştekî zehf nake yanî sirf meselê dikevine meselê dîn e yanî. Yanî gerek can dikevine meselê dîn e jî nev miletî xwe de yanî li malê xwe behs bikin tamam ne ne ji bo yê tiştekî ne ji bo yê tersê û ya bê tiştekî wisa. Ema ber her tiştî re hûn însanî xwe di malî xwe de cîranî we dibin yanî bi axaftinê hûn li derekê rûniştin pê re her tiştî fehmkirin bidin. Ema ge hûn hatine ser layfa yanî ser tiştî tiştî me yê zindî ser youtube ser programa. Gerek hûn behsa welatê xwe bikin, em çi em çi bikin, me çi lazim e, yanî rewşê me ber çi darî ye, çi dest me tê, em çi bikin. Yanî bir nekin meselê dîne zanî. Însanê me yê xwe bi bi va dînî te got ey me de di layfî me de xeber nabin paşe te. Yanî xwe bi dînî va bênamusê mislimanan negirin yanî. Xweşik bêjî jî birayê me. Ez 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 tim ez timî ji dû axa serî xwe me. Yanî bere nebîn ke ji te Muhammed hanî kirî û nizan filan kesî hanî kirî û ya dikê Muhammed çi bikî te Muhammed dî? Na me kes nedî yanî. Min li welatê xwe meze bikin yanî. Ez ez yanî ez ti xeberî ti xebera ez bo însanî mer nayme. Na na se birayê Brûsk birayê Brûsk rihê me. Niha ez tişkî fêm nakim wexta ku ilimdarê misilmana tên û di ehadîsê îslamê de nivîsandiye belkî tu jî xwendiye di Sahîh el Buxarî wan de nivîsandiye dibêje heşe heşe dûrî rûyê wa gelî bira mecbûr e ez ez nuqte nuqte bêjim ta em ji hev de fêm bikin dilê xwe negirin Ebê qeweta kîr ebê qeweta kîrê pêxember Li berberê 4500 zilamî bû. Heşa qeweta kîrê wî lo. Te fêm kir? Ê baş e ev ev pêxember hatiye kîrê xwe şanî me bidê, qeweta wî şanî me bidê, hatiye bes me pîreka nîkah bikê, hatiye çi bikê? Bira bira kîrê wî bira bira kîrê wî di qûna wî û di dî wî mabe. Na na rihê min na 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 xeber e. Ez hêvî kim kezeba min o. Rihê min ez hêvî kim xeber nebin. Na na ez tiştê rastî me ga ez ji bo çi dê me însanî me ga hiro bi nevî dîn li Şengalê li Efrînê rewa tecawizî însanî me bikese ez ê di pêxemberî wî nime jî ez ê di hepsî wî nime jî. Na na rihê Serê min me af bike. Brûsk brûsk kezeba min o kezeba min o niha vê cezê ez ê bersiva ta di Ez ê bersiva te pêşî bidim te got ser welatê xwe biştexilin ser derdê welatê xwe. Derdê welatê me derdkî herî mezin got ev ev tiştê got ne ji Kurdistanê û ti eleqederê wan bi kurdîtiyê nina hatine ketine nava Kurdistanê divê em wan ji milet re diyar bikin. Em ji milet re bêjin. Te fêm kir? Na rast e birê min. Ez ez bi gelî me ge mesela xwe bi dîn re girtî ez ji bo wan axaftin nakim. Ez ez sereke ez bi dijmin re dêmekî ez dêmekî hewna bi dîn me dixwapînne hin jî radine bi wî dînî li gelî me zulmê dikine. Yanî ez dême him hin pêl hin pêle namûsî xwe dikine yanî ez wê ji wan re dibêjime. Ez ez xebera bi dijmin re dême ez bi gelî me re neyme. Em ez dême bira xwe zanin bira bes e yanî şiyar bin yanî. Yanî va zeman ne zeman nezanbûnê ye. Yani heta ku Brûsk, heya Brûsk. kam ke her nahonî biçin. Birayê Brûsk, tu ji wan re bêjê az dibin. Ê qurbana çavê te ne min gotiya. Di kitabê we de nivîsandine. Ilimdarê we dibêjin. Şêx û melayê ereba tên elenî li ser televîzyonê, ser televîzyonê. Li pêşiya 500 zilamî dibêjin, wexta bê heşe qeweta kîrê pêxember 4500 Berberê 4500 zilamiyan mêrî bû. Hemû çikiran min Allahu Ekber Allah ê ya wey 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 ev çawa çêbû? Belkî belkî pêxemberî wan belkî kar bergî bere ser xwe dan. Guna xwe bi xer dikirin haşa te. Heşek bêjê jî qurbana çavê te. Em naxwazin nan em naxwazin van gotina jî bêjin kezeb lê em ê tiştê em ê tiştê rast Bêjin tiştê ku ew dibêjin heyra ne em dibêjin tiştê ku kitabê wan dibêjin tiştê ku şêxê wan em xebera nadin xwedê neke xeber ne ji tib'ê me na heta ku yek hicûmê bernadê me em hicûmê bernadin ti kesî. Yanî îcaw nake ga em bi gelî me re êdinê xebera bîn bira êdinê bi xwe fehm bikin yanî radibine hevdînene dînê me Him dînê wan rewna ji xwe re kirine dîne, him hatine xapandine, him jî radine bi vî dînî rewn li însanî me zulmetî bikin. Ga ew însane pira zilam in se, bira rewn teyarî xwe dînin, bira wekî mêra werin se zil ga kî li dunyê zilam e se rewn hember însanî me şer bikin. Li ku dibe bira biwa. Ema şerî qehpetî jî dikine, radina bi dîn jî ew dikine. Ber gelê me din şiyar be yanî kekê ez ji bo wê min telefon kir. Birakê Hesen Me ne tiştî ke. Birakê Hesen saxlem gotiye heqa heykelê wî tiştê wî çêkir. Heykelê Çawa? Abê divê heykelkî ji wî tiştê wî re çêkin, heşeş kîrê wî re çêkin. Ew kî ye? Na birader ke yanî mihenek gotiye lo mihenek, henekî gotiye. Ez bawer dikim şala birak birakê me yî Şengalê be şala gelê me yî Êzdî be. Na na ê me yî Kurd e Kurdê me yî Rojava ye bawer kim. Ser çav bî min. Birayê min feqîrê Şingalîya newêrin biştexlin. Ma got biştexlin ez rê nadim wan zanê çima? Ez Êzîdî û yekî Êzîdî werê ji me re biştexlê û ez qîma min nayê got de bavêjê ya li ser îslamê biştexlê hingî ye bibe fitna. Ez ji wan kurdê welatparêz dixwazim ew kurdê got dibêm welatparêz in em kurdperwer in werin rastiyê û heqîqetê bêjin. Bir bêjin. Kekê kekê min ti cara ti cara ti cara min belkî va ez se sê caran ez telefon dikime ji te re. Ez du axaftinî xwe me jiyanî. Yanî dinya hezar carî ser min de helweşa ser serê ser çava. Te rast çî ez ê vê bêjime. Em însanê welatparêzî tu me rind nas dikî. Belê. Yanî ez tam ez ser nabînim ke ez çime neyse. Em ti cara hevdîna be li ser hezar sala jî derbas be ge Xwedê çi dîn dê me se em hewin yanî bi Xwedê heta ge însanî me ke derbasê we dînî wan bî yanî ji wan re ji wan re ji gunehê ma tirşekî nîne yanî tu hûr rewî dînî xwe bigerî ge bav kalî te nezan bûne ge nizabûne se tu niha zanî se yanî eyb e ji te re ge derbasê ser dînî xwe nebî yanî. Rast a. Bi Yanî em êzdî ne, em êzdî ne. Yanî tu çi bikî em êzdî ne. Yanî tu tu nikarî xwe bigiherî. Na Lo here bira. nimêj bike, lo çi dikî bike, Xwedê Xwedê carkê hev dîno dê te. Yanî tu êzdî ye. Xelas. Êdî Birakê nikarî min xwe hev bikî, yanî nikarî bigiherî. Birakê min bavê Rozî bi ehadîsa de nivîsandiya, Bi êno pêxemberê ometê, kan yetûf ala sebîn, a şevê li heftê pîrekî siwar dibû. Şevê. Ew dibêjin a, ev gotina wan a, ehadîsê wan û ewan da. Yanî pêxember el heftê pîrekî siwar dibû rojê, şevkê de. Pir, pêxemberî wan pir ev bûye. Yanî zaf, zaf bi namûs bûye. Çavê te maç Te fehm kir ne? Û baş em zoxê ne. Çavê te maç dikim rihê min bêhna te teng e, birûskê min. Silav û rêzê min ji bona te kezeba min o û şeva te bînê xweş kezeba min. Etkê bi etkê biçî kuyê na na ger tu ji bo yê xebera tu ez yanî qusura wan bike yan Bêhna cara te ez dizim e. bes dixwazim bêhna te Ez fera bê xeber kezeb. meber na Ez dixwazim bêhna te ez fera bê xeber kezeb. nabêjim ez dixwazim te re deng bikim yanî ez dixwazim gelî me em qasê te nebin jî em dixwazin gelî me şîwer bikin xebatî me wekî din e yanî ez vê ji te re bêjim. Em wekî din. Ey bin welat şû. Yanî kes kes te telefon dikî te ji te re ez dikarim Na rihê telefonê min bikim. hê Hema nabe kes telefon nekî jî. Hê ti kesî neda ez dikarê biştexlê dikarê biştexlê. Biştexle kerem ke bira kes. Yanî Valatî ji me re eyb e yanî dinê em Bi bi wê bi nevî wî dînî dinê ti tişt bi ti tiştê ke serî me de natî nemaye yanî dinê bi rastî jî gelekî ji me re eyb e yanî gerek vê dinê ev Yaw niha niha tu bê welat bê niha tu bê welat bê. Hebûna te li dinyayê çi ya? Hebûna te li dinyayê çi ya? Tu mirî birayê min. Erê rast e. Ê wexta tu bê welatî tu bê rûmetî. Tu bê rûmet bê heşe heşe tu bê şerefî. Tu bê namûsî, tu bê xîret yanî ji hemiçka re, ji me hemiçka re dibêjim. Ji me hemiçka re gelê bira. Na na ge ge dinya ge 70% li hember te bû se ge tu li ber xwe didê se tu ne bê şeref î hew ew bê şerefbûna li ser dinyê dikeve. Ema însanê me ge ji bo ji bo yekê xwe welatî xwe de bigirî xwe bi dîne digirî Bêşerefbûn û bênamûsî ser wî diketiye. Tu biştexla, Mesele di vir de ye. tu biştexla ez ê werim, ez ê niha werim. Birakê min gotiye ev gotina ku min gotî abê di Sehîh el Buxarî de heye nivîsandiye abê ev gotin min ne ji dem xwe gotiye. Ew jî kurdê me yî Rojava ye navê xwe kiriye Lale Şorozîv. Ew jî kurdkî me yî Rojava ye ez pê re ştexilî me jî ji Qamişlo ye çavî maç dikim. Abê ev gotin min ne ji cem xwe gotiye di kitabê misilmana de nivîsandina. Qurbana çavê wa. Êgo xwe misilman bîne ji me az nebin. Ji me az nebin ne ez dibêjim. Ez tişkî ji betnê zikê xwe nabêjim. Û ez nehatime tişkî ji cem xwe bêjim. Û ez nehatime derewa û nîfaqê bikim. Ez nehatime xapa û heneka bikim. Ez nehatime li vê derê ku ez tişna bêbextiya bikim û ez ji we re bêjim na. Tiştê ku di kitabê wan de ew dibêjin, wek mesela miftiyê hecê fetwek dabû, gotibû heger mêrkê misilman birçî bû. Karê goştê jina xwe bixwî. Goştê jina xwe heger xwe heger xwarin nebê û birçî bû, karê goştê jina xwe jêkê û bixwî. Ne min gotiye qurbana çavê we. Dînê dînê mislimantiyê ez te re bêjim. Tu biştexle tu biştexle tu biştexle ez hatim birakim tu biştexle ez hatim. Ez ê deqakê. Yanî sere dînê mislimantiyê yanî sereke jina dikine kole ye. Ê dudiya jî yanî her tişt ji bo menfaetê xwe însana dixwepîne. Bi te re bêjî va heram e, va wisa ye, dizî meke, heqê kesî mexwe, vî wisa meke, hema darî bi xwe dikiye. Yanî dîn derew in, ez ne bawer im bi tu dîna, min wê rojê ji te re got. Ema ge bi rastî dînê me heye jî em êzdî ne yanî. Em ê dînê xwe bimeşîne. Ti îhtiyacî me bi dînê kesî tune ye. Ema di zemanê niha de însan ez dînê me jî meze dikime, her kes gorî ey xwe menfeetê xwe dimeşînê dîna yanî. Bi qende însanê me li Dihokê, li Şengalê yanî ez ji bo gelê me yêzî tenê nabime yanî ji bo dînê me yê rast yanî li her derê însanê me di bin qampa de ne. Kes kes nabêjî ge hela ez herim bi van re alîkar bibim ji xencê rêveberiyê xweser ji xencê me yê rojava yanî kes kes alîkar nabî yanî vanî dîndar kes nabêjî ge em herin însan di çadiran de birçî ne ya jî tî ne çi bi van lazim e îsa çi dikî gelê me yê welatparêz dikî yanî yanî van mela bûne yanî va çi bûne Tor ne ji wan re ne derd e yanî. Biraderkî kî bû nivîsandibû aguha ker yekê misliman hebe divê vorê kuştin. Yanî behsa min kî ew kî bû hingî? Hêdî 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 Hikmet nawa Hêdî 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 ev e. Ez bawer kim Marko Coyî bû. Wiha ger Muslim birayê min tê çi ba min bikujê? Sebeb ma min gotiya. Here wan bikuje. Abê heger Misliman hebin divê qehreman bê kuştin. Te fêm kir? Geherî zilam me se ez dixwazî adresî xwe ji bîdim bira werin bikuje. Na birayê min qurbana çavê te çi ji qûna wan tê ma min bikujin jî ez ê li wan bibim bela. Bawer bike li vê dinyayê li wê dinyayê ez ê li wan bim bela. Ez rastiya we bêjim, heqîqeta ku hûn dibêjin ez bêjim. Ji ti ti ji wî re bi ji wî re çê bike bêje ge qehreman ne bê xwedê bi milyona belkî bi yanî xencê kurda belkî em te xencê kurdî me hevalê em kurda jî bêjin belkî bi sedmîlyona însan li cem qehreman sekinîne bira Ge hew qûna vîr heye se bira were bikuje hew qûna vîr heye se bira aşkere were. Xwedê birayê min birayê min bahwer bike ji Xwedê Kurdistana Iraqê telefon da li min xortê Kurda. Wan ku sond xwarin got tiştike bi însan kî we qehreman û Kurd kî welatpariz bê bi destê misilmana got nevê neqlê mê camîya tev de bişewitînin. Te fêm kir. Vêca qurbana çavê we ê min ji kuştina xwe natirsim. Tiştê ku ji qûna we bî û devera ku destê we çiyê lingê xwe heta bi kabokê jî bikinî. Mirin û secarî mirin. Ber ez bi serbilindayî û bi şeref û namûs bimirim, çêtir ez bi bênamûs û rezîltî û bi gewadî ez bimirim. Ez ê bêjim tiştê ku hûn dibêjin, tiştê ku di kitabê we de nivîsandina, tiştê ku şêx û melayê we dibêjin, tiştê ku şêx û melayê we dikin û heta, heta, heta ev ê me êzîdiya jî ku bi munafiq ketine nava me êzîdiya jî xwazin êzîdîtiyê bi ser neqişbendiyê de bibin yan êzîdîtiyê bi ser edewiyetê bibin yan ezdayetê bikin umewî bi ser ereba de bibin bikin ereb, ez ê li dijî wan jî rabim. Qîma min nayê. Kurdistan, Kurdistan welatê min e. Kurdistan deqakê birayê min. Kurdistan axa min e. Kurdistan welatê min e. Kurdistan rih û damarê min e. Û ti kes berî min li ser wê axê nebû. Ew ax axa min e. Û ego jê re pê nexweş bê tiştê ku jê bê ber bikê. Tiştê ku jê bê ber bikê. Te fêm kir. Kerem ke rihê min. Keke kurmanc li her der dinyê hene, kurmanc ne bî xwedî yanî yanî ge hew nizam belkî hew difikirî eco li cem ge tu li ku li ku dere dimînî ez nizam. Na bi cem bawerî me ew na dibê belkî welatparêz li wer hindik in. Ew pir zilam e se bira were li hêlê me jî wê axaftinê bike. Bira bi kê te bira were dixwaze were bi dewlete jî were. Yanî bira were bêke ez kê wî bikujme. Hela ku ez qûnî wî dibînim ku kê kê bikuje ajo. Na birayê min Qehreman ev. ne bêxwedî ye. Rihê min birayê Brûsk ev zanê ji kî re xurt in? Ev ji feqîra re xurt in, ev ji însanê bêtaqet re, însanê bêqewet re xurt in. Însan kî ku zanibin ji mirina xwe natirsê û mirina xwe daye ber çavê xwe, ev newêrin nêzîkî wan bibin. Ê min, min mirina xwe, rihê xwe, min daniye ser kefa destê xwe, ne ji niha de. Ev heft sal Keke ez ê evê min kir. ez ê xwesteyê xwe dijmin re ji dî me, ez ji gelê me yê keke royê bi dîn însanê me bikuje, ez ji wan re ji dî me. Ema ê ê ê ê gelê me gewerek getişek wergirin ji ser te bifikire, ez bawer dikim yanî ê welatparêzê qazixa di wî vakine yanî ê dara di wî vakine. Rast e. Yanî ê wî ji mirinê ji xerawtir bikine. Li hêlê te nizam rewş çawa ye ema li hêlê me wese ê ê eynî wî hanî şev û teze bikin û ê qazixa di qûnê wî vakine. Ewa tar nizaka ji ku de jê re hat jî yanî. Ema ê ê tiştê ê tiştê însanî ê tiştê însanî me zorî me here yanî ge ge hew jî me bikuje ê zorî me here ge em jî wî bikujin yanî tiştekî wergonî gerek mabînî me newe nawe jî ew ji xwe re axaftin e yanî bir gerek bi nevî dîn bir newe bir re newe bo axaftina neke bes e yanî. Birayê min yekî Kurd aniya abê birayê Qehreman cewaba min bide Kurd Êzîdî ne yan ne Êzîdî ne birayê min Kurd Êzîdî ne û eslê Erê Kurd Kurda Êzîdî ne lê çi ne? û Kurd çi ne eslê lê? û eslê Kurda Êzîdî ne û koka Kurda Êzîdî ne û edet û teqalîdê Kurda û cejnê Kurda û rismê Kurda û rê û rismê Kurda ez dayiye te birayê min qurbana çavê we. Û em fexrê, em fexrê û şanaz, em, em fexrê û şanaziyê bi navê Kurd û Kurdistanê dikin. Vê cihê ku qebûl bikê, qebûl nekê ber serê xwe li hê têxê. Ber serê xwe li hê têxê. Yanî ez û Brûsk xwîna min û yek a. Goştê min û yek a. Doza min û yek a. Dijminê min û yek a. Kalkê min û bav û kalê min û bav û kalê wî jî yek in. Û ê ku az bê ji me re ne derd û ne xem e, heqîqet ev e. Em herin cem Xwedê û em ji cem Xwedê vegerin jî em nikarin xwe ji Kurdistanê qut bikin. Navê wê Kurdistan e, welatê me ye. Tiştê tu ji xwe re te axaftinî axaftinî vala meke derd û sixin te. Em bi milyona însanê wek em bi em bi milyona em bi qurbanê însanê wekî te bin yanî em bi xwe kî bi qurbanê hev Tu bin rihê yanî. min î Xwedê Em nekê bira birayê min. wisa bizaniba. Tu rihê min î qurbana çavê te. Biraderkî li vê derê daniya Erdeşêr Bûblanî gotiye Kurd hemû ne Êzîdî bûn. Ê birayê min Kurd çi bûn ka ma ji min bibêje. Kurd Ereb bûn, Kurd ecnebî bûn, Kurd Hindî bûn, Pakistanî bûn çi bûn? Ka ji min bibêje qurbana Kekê çavê te. Kekê Qehreman qusirê av bike. Mesela te bi însanê me re deng dikî ser layfê, hîleke min re deng dikî hîleke wan re, ez yekcar re dikevime ma mabînê qusirê af bike. Yanî di di va 10,000 sal de ge ge 20,000 sal de belkî belkî nevî gelî me çend cara tê gihêrtin. Belkî sed sala carekê nevî însîn tê gihêrtin. Mesela ezdayî hebû û paşê em bûne kurd. Yanî em hemî yek in yanî her tiştî me yek e. Belkî em ber ezdayetî belkî em çi bûn çi nevî me hebû. Yanî ma tiştekî normal e em Rast e, ema rast em e. yek in yanî. Rast e. Yanî niha navê me bûye Kurd. Berê navê me Ezdayî bû. Erê. Niha navê me bûye Kurd Erê û em rast e. û em şanaziyê û serbilindayiyê pê dikin. Ê ku bêje ez misilman im be ji welatê me derkeve birayê min. Rêya wî di Kurdistana Erê. me de nina. Ê ê ku ne li hember me ê ku ne li hember me em ê em ê deh sala dera 20 sala dera em ê hûne hêlê xwe. Ema ê ga bi dîn li hember me bira nê me derkeve here. Însanê me hê nezan in, ez nezan re şek nabêjime. Em êga bi êga bi zanebûn dikî, bira nê me derkeve here. Bira biçe here. Wey lê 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 Efrîna min ê Dalala ber dilê min ê Westena di malê dinê Yepega min ê Yepeja min ê Xwîşk û birayê min in. Ez qurbana van şervana bim. Delalê li ber dila bin. Birano. Kekê Qehreman. Bêje kerem ke kezeba min o. Bi Xwedê. Ez dême ber cîran eciz nebim normal dengê min gelekî xweş e. Bêje bêje. Ez xwe bêjim ez meselekê ji birê xwe re bêjim. Bêje kerem ke rihê min. Wê wê rojê em banosê sekîna em çend hevala min dî xortekî me yê Efrînê hat. Yanî hem bêje ez welatparêz im hem bêje me şehîd dane ser sere ser çava tu birê min î. Ema ra ra divê bêje ji min re bêje min got Xwedê ji te re bêje mesela ew Xwedê ge heye tune em nizane cem bawerî me em dêne heye yanî. Erê. Ge ji te re bêje tu Kurdistanê dixwazî dîn dixwazî ê mêrik ji min re bêjî ez dîn dixwazme. Em kê vanî wisa çawa bikine Ê divê ji min re bêjî. Ê herê cinetê horiya ew ji bona qehbîtiya bêjê ez dîn dixwazim. Ji bona qehbîtiya ji ber ku însan kî qehbe munafiq e Ji bixwazê dev ji Kurdistanê berdê lê dev ji horiya bernadê. Ê ew kera. Niha birayê birûsk. Masiyê di behrê de. Tê bikirê. Ti kes Ti kes masiya di behrê de nakirê vê cevan kerê halo masiya di behrê de dikirin. Ê baş e ti kesî neçûye horî nedîtine. Niha em ê îhtîmal bikin ku li wê dinyayê horî nebin. Te li wê dinyayê bi jina xwe re bê. Pîreka te deh zarok anîna. Laşê wê felişe feqîrê, goştê wê û laşê wê û bejna wê qelew bûye û fereh bûye û ew bûye elmuhim û zanin ku pîrekê ku zaroka tînin ev bi xwezayê ve girêdaye tişkî normal e hurmeta min ji wan dayî û Keke ez ez wekî însanekî welat ez însanekî welatparêz ez vê ji birayê xwe re bêjim fikrê me fikrê me em bêjin bira ya hebe ya ji bira tune be ya bira yek be bêdawî be Yanî jin, jin hûr û çi ye? Jin pîrkê însîn e. Jin dayê însîn e. Jin xweyê însîn e. Jin metkê însîn e. Çawa, çawa sebe bênamûsekê, yanî van însana qe nafikirine, çawa sebe haşa te bênamûsekê, yanî kê hew însana biçe, kê biçe cenetê, kê çel hûrî lê, li wî keve. Ma dû, ma, ma hew çel însana ma qehp bikin. Ma yek jî ne besê wî ye. Ê ne ne bira ne ne birayê min bawer bike got dibêje misilmana horî nin yek xwe nema kujê. Hemi kuştina wan û şerê wan li ser horiya ya. Hemi çik li ser jinê ya. Mana wê ev miletkî nexweşîna seks pê re ye birayê min. Ev podefîl in, ev însanî pêvêrz in, ev ji seks pê ve eş tişkî dinakin. Eş cins dikin ji bona cins jî xwe din kuştin, xelkê dikujin, serê xelkê jê dikin, malê xelkê talan dikin. Zaroka dikujin. Ê birayê min go zanibim Xwedê. Kekê Qehreman. Erê. Birakî me normal yanî hezar carî ji wî Xwedê yanî hezar carî tobe tiştekî wisa ne fikrî me yanî em biçin em biçin camî ya wisa ema go wî hevalê go me tiştek bîst Gova gova malê bênamûs ê tirka go behsê ewe dikiye go behsê hûriya dikiye zanî. Erê. Got ez dixwazim e, ez dixwazim roke rojeke biçim. Hele me got hele hele biçe rojeke dikê çi jê fehm bike hele ka va mala çi bêjê. Va va dikeve çi camê wan rûndine bêje xoca gotê hûn bimirin işte yanî işte kurd kurd bêdîn in kurd me li wê der rûniştine bi kurda re xebera bêjê işte pkk wisa ye nizam ypg wisa ye nizam va wisa ye. Kurdê me nîvî nîvî we tirka, nîvî we erew in, nîvî xwe kurd in, serî xwe dayîne çima zanî bênamûs in. Divê ez bi der rûniştim. Dê dawî reîsa melê wan got ke gam em bimirin ke ji te çal horî me de xwedê nizam çi. Hevalê me yê Şirnaqê jê re gotî ke gotî mele gotî tu tu pîrekî xwe mide bira ew çal horî ne te bin. Binê ha. Fehm dikî? Belê. Gotî tu va pîrek kamil e ber çar horî e te bin. Yanî hew kurdî wê derê jî hew erê wê derê jî gotî bine nêv nêv heştî merî de hew çi şêr bû rew bi bi mele re çi got. Gotî vay vay heq e yanî gotî rast e. Yanî em kî bimirin ke çar horî yanî ji milet re jî gotî gotî va va ji xwe va dikeniye va însana berê hev didiye. Zanî tiştê wisa çêdikiye. Birader kî. Ew însana bawer bû kes narî kes nevî mala jî naxwaze bibîse. Birader kî gotiya, Al-Ekrad şuub Zagrosiya qedîme teteferra al-Kûtiyîn wal-Kasiyîn wal-Uliyîn wal-Îlamiyîn ve kanet lehum mu'teqedatuhum ema al-Yezîdiye al-haliye ma hiye illa xelît min al-edyan al-qedîme bima fîha al-Îslam. Birayê min niha êma eslê me çi bê ji me re ne derd û ne xem e. Elmuhim em vegerin ser eslê xwe. Ez nehatime li vê derê reklama êzîdatiyê bikim û ez nehatime li vê derê kurdikî bînim ser ezdayetê na qurbana çavê te. Ya di dua jî deqakê deqakê rihê min ya di dua jî ya di dua jî ev ezdayeta niha Got 1400 sal tehdêriya misilmantiyê li serê, tu bêjê nebêjê ew ewa misilmantiyê lê bûya. Em niha xortê êzîdiya û keçê êzîdiya em rabûn em xwazin ezdayeta xwe berê vegerînin dîsa. Heger problemik da, mişkilek da bi ezdayetê hebê ew mişkila te ye birayê min. Tu qebûl bikê tu qebûl nekê lê got herê bigihê koka Vaqa navê Zagrosî gotibêjê tê werê li ser ezdayiyetê bisekinê. Mana ezdayiyet ê ku ez dama. Ez dam. Te fêm kir. Yezdan, Ezda, ev nav Yezda, Ezda, Ezdam, qurbana çavê te heta bi gotina azadî ji wê navê tê. Azadî yanî azad bijî. Yanî tu bêjê nebêjî ev hemû çik bi vî tiştî ve girêdayî ne. Kultura te, edeta te, teqalîdê te, hemû tiştê te bi ezdayiyetê ve girêdayî ne, bi xwezayê ve girêdayî ne. Ne hewce em xwe bidin vî alî wî alî. Û telefon li ser e birayê min ez hêvî bikim tu telefonê bidê min. Em ji xwe re nîqaş bikin. Birayê me Erdeşêr Bulbaniye bê me çiye navê te. Ez ê gelkî kêfxweş bim. Kekê Qehreman. Belê. Belê, kerem ke birakê Brûsk. Tu karî tu karî dîna yanî tu dîna karî li çi malê xwe de çê bikî yanî. Rast e. Dîna însan însanê însanê me ji xwe re çê kirine. Mesela ge ez bim se yanî zarokê însîn çê bibin ez jê re bêjime va va şaş e va rast e. Yanî ez bawer dikim yanî dînê me ez dêm Xwedê he Yek ji rêyê rind he, rêyekî xerab he. Wekî din tiştek nîne. Temam însanî me însanî me ji me re kulturek danîne. Çi za bira ba kulturê me yanî. Na mislimanek rove li hember kulturê me tiştekî ne baş bêje, ê bi Xwedê ez ê hezar carî li hember wî me yanî. Wilo na. Yanî tu çiqasî bêjî tu çiqasî bêjî ez dîna ne bawer im jî yanî kes nikare. Rast e. Ez vedî me. Na birayê min, dîn ji min re ne muhim e rihê min. Ez ne însankê mutedeyîn im. Û ez dixwazim ji we hemûçka re jê bêjim dîn û qondera me. Dîn û qondera me. Lê êm em xwedî bahwerî kin, xwedî kultur kin wek birayê Birûs gotî. Çima em bi kultura xwe û bahweriya xwe em nagirin? Hin ki pêxwasê sehrayê hatina, bi zorê li ser me ferd kirina û bi zorê li ser me zor danîne illa em wan qebûl bikin û em li dû van herin. Ev 1400 sal em wek wan dixwin. Em wek wan vedixwin. Em wek wan diçin tuwaletê heşa. Em wek wan dizewicin. Birayê min, kultura me vaqa tişta qebûl nake. Kultura me negotiye here ji gû bişexla. Tu çilo qûna xwe bişwê û tê çilo qûna xwe neşwê. Ev di kultura me de nina. Paqijî xweş a. Xwe paqij bike. Xwe bişo, xwe veşo, ber bêhna gul û çîçek û lawenta ji te bê. Şevê de min misîn misîn birayê Bruce deqakê keseba min û tu ji li min bihesa. Min şevî di vîdeoyek çêkir ew misînê avê. Xelkê çêkiriye ji bona ku gul û çîçeka pê avidin. Misilmana ew misîn kiriye misînê gû heşa. Baş e li Elmanya misîn ne lazim a. Elmanya ekstra tampo çêkirina Em ê dîsa ji kere biştalin ta em ji hevde fêhm bikin. Tampo çêkirina tampoyê şili ne hewceye destê te bilewtê, ne hewceye tilha te û destê te bikevê nav gûyê te heşa, ne hewceye bêhna gûş te werê ji destê te werê û te herê piştî xwarinê pê bixwî. Qurbana çavê te bêjin Feuchttücher. Ew ekstra ji bona tuwaleta çêkirina. Ne hewceye te rajê ava xalî bi destê xwe li destê xwe bidê. Şêx Ehmed hat ser layfa min û şêxkî misilmana ye. Got mêrkê misilman yan jinka misilman tehareta wê çê nabê heta got neçê tuwaletê heta çîrçîrt çîrçîrt heşa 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 yo got me got heşa dûr kevê ji xeleka qûna wan werê birayê min. Yanî tişkî ecêb a û bi ava xalî bê sabûn. Ka birayê min biceribîn heşa herin tilha xwe bikin nav guhê xwe û bi avê bişon. Heger bêhna gû jê çû, naçê. Di dînê van de ji pîstî me tirçek ti tiştî me tiştekî baş yanî vanê baş nediye. Wilo ne birayê Ez min kor qurban. naxwazim behsa dînî baş bikim yanî pro ew e tê yanî programê tê wekî din ez ê Na tiştî rihê ne baş bîme. na rihê Ez min kor na naxwazim behsa na na dînî baş bikim. munaqeşeya munaqeşek normal a. Ê min niha gelek belkî li min binerin bê qehreman yanî hatiye bes reklama ezdayiyetê na birayê min. Ez siba Kurdistan çê bibê? Ez qebûl nakim bi ku bêjin Kurdistan ê li ser bahweriya bahweriya Êzîdatiyê meşe. Qîma min nayê. Qîma min nayê Kurdistanê li ser qanûnê Kurdistanê bimeşin. Li ser qanûnê însaniyê bimeşin. Qanûn ji min re jî û ji serok û reîsê min jî re û ji wezîrê min jî re û ji hemû kesî re êgo ji tirasê paqijkê û êgo serokê wî welatî be ferqa wan ji hevdin nine qanûn li ser hemûçkan re ye. Ez nehatime bêwela bêwela ilah na ez ez eslê Kurdistanê me divê Kurdistan li ser navê min bê. Na birayê min ez ne bi vî tiştî re. Kerem ka. Wala her tiştî her tiştî ke meriv bêje heye yanî em çawa rabin va gelê me em ji vî dînî em bûne ser dîn em yanî xerayî wan jî em naxwazine em bêjine kî dînê te yê rast va dîna ye yanî tu rawe tu rawe xwe welatê xwe de bigire tu ke cihêkê xwe bi dînê mislimanan de bigirî rawe xwe bi kurdî xwe de bigire welatê xwe çê bike Brûsk, birayê Brûsk, te birayê paşê nas Brûsk, bikî. birayê Brûsk. Tu zanê ku di kultura me kurda de navê dîn nina. Dîn nina. Dîn gotinik erebî ya. Te fêm kir em xwedî bahwerî ne em ne xwedî dîn in. Yanî em ne xwedî pêxember û nebî ne ku pêxemberik herê bi kerê siwar bê herê cem Allahê xwe werê ji me re ewa bêjê. Em xwedî bahwerî ne. Mana dîn çi ya? Dîn, gotina tefsîra dîn bikin bi zimanê kurdî dîn çi ya? Ev filan kesê haya û de dîna aqlê xwe xwariya. Ev filan kesê haya dîn û har a. Ev filan kesê haya cilkê xwe qetînê dîn bûye bi çola ketiya. Ev gotin, tefsîra navê dîn li cem e ev tişt e. Qurbana çavê we. Însanê bêjî ez dîndar im mana wê dînê çola ya. Însan kî bêaqil a. Însan kî cilkê xwe qetînê. Însan kî bi çola ketiye. Dîn li cem me kurda nina. Bahwerî heye birayê min. Ew bahwerî jî ti kesî ji cem Xwedê nehatiye û ti kes neçûye cem Xwedê. Me ew bahweriya xwe ji xwe re ava kiriye. Ere ere baş e ere baş e tu bêjê bawere. Bîrhat bi xêr hatî rehmet. Ber însanî me heye hîn hîn nevî xwe nizê hîn nevî welatî xwe nizê çi ye ez ji bo wan însanî dê me. Ew anca em wisa wan nas kirin min dizanî. Brûskê min telefonik min hat kezeba min o çavê te maç dikim rihê min kezê wê telefonê jî vegerînim. Dixetekê alî ser re şev baş amanatê Xwedê û tawizî melek be. Ser çavê min ser serê min rihê min Xwedê û tawizî melek bi te re be kezeb ji te re kezeb. Çavê te maç dikim kezeba min yanî. Dîn tişkî bêaqil e bêaqil. Dîn dar. Te fêm kir. Yanî dîn û dar. Dar destê wî de ya însankî dîn a. Dar destê wî de ya birayê min. Vêce êl dê dû başînin ha li nav dibistanê misilmantiyê dînê îslamê godin ber xelkê. Ew mamostê wan timû daîm dareke destê wî de ya yan qamçîke destê wî de ya. Ew zarokê ku ayatê Quranê ezbele nekê, hafiz nekê, bi wan dara van qamçiya li wan dixin, li qûna wan dixin, li serê wan dixin, rajin wan wan erdê dixin. Baş yekî ku rabe li zaroka xê, çima te ayat hafiz nekiriye, te ezbele nekiriye? Ev ev çi ye ew? Yanî ez rabim li kurê xwe xim, çima kurê min sibehê ranebûye nimêja xwe nekê? Ez ê çilo li kurê xwe. We gelek we jî we ew vîdeo dîtine ne hewce ji we re bêjim. Ka vî biraderê. Êvar baş. Êvar baş birakê min kî ye min re rihê me. Ciwan te re a rojavayî ma xebera nekê min. Na rihê min ciwan ser çavê min navê te xweş e ciwan. Wey tu ciwan bimîne rebî. Sax be, sax be. Ma tu zanî ew cîranekî me hebû ez serbestiyê me zanî. Wey ser çavê me ez li wa ez li wa dera çêbûma. Belkî baş e ne baş e carna baş bû ciwan hac û do bicî wextê ew ciwan çêbû jî hemû bûne ciwan. Belê belê belê. Ez gundê ciwan gundê gundê min jî gundê wan e jî te fêm kir. Ez barkim ciwan jî li nizam ne ciwan ne li Dirêcîkê çêbûye ne li mizgeftê çêbûye. Ez bi xwe ez jî ez li mizgeftê çêbûm. Dirêcîk ez bawer nakim belkî ez bawer im ji gotinê te tu ji ba me yî yanî ji Dirêcîkê xizîmokê wa diraye. Ez ji mizgeftê me mizgeftê çêbûme birayê min. Mizgeftê wala ez çûme wê dê cejnê. Erê ser çavê min ke. Zarokiya xwe de. Erê. Dengê te kêm e xêr e? Na na ruhê min dengê te xweş e dengê te tê kerem ke. Civata te belkî heye nizanim. Erê erê civata min civata min civata min heye 1200 insan li me Hesen. 1200 insan li me Hesen. Erê dihsênin. Erê erê dengê te dengê te ji derve derketiye. Dengê min rake rake. Birakê Ebdilşêr gotiye ku kalkê min tembûr di serê apê min de şikînan. Gotiye heram e. Em ê paşî biştanin. Kerem ke rihê min kerem ke birakê ciwan bêje. Dana em ê paşî bêjin piştî vîdyo. Na na biştala tişkî dilê te de hebe bêje kezem. Na na paşî vîdyo vîdyo. Bêje çîrokên meselan ê van mala van şêxa van awa li cem te ninin. Na na. Ê henekên he girt. Ay ay hûn çi stranê xwazin ez ji wan bêjim? Ez zanim hûn ê bê çi. Hima ez zanim. Ez ê binivîsim û ez ê niha şarî wan bidim. Newlo. Ava min nivîsandiya. Min nivîsandiya û ez zanim hûn ê kujan stranê bixwazin. A çi stranê ji ber bêjim? Başî qelma min jî destê min de ye ha. Taw nebe wela qehreman nivîsandiya. Birakê Cesûr navik daniya. Birakê Bîrhat stranek di nivîsandiya. Wî jî keça Rojava xwestiya. Cesûr Şêx Ehmed gotiya. Ka ta bi hez bikin bê bawnê kujan stranê deynin. Dê wera û dê wera sebra dilê min tu nayê. Erdal Ozdemir. Birakê Ardaşêr jî tiştek xwestiye. Pak wisa carî pekû nagrên bînin. Bîrhatêm tu çawa nî tu vî qasî li kudê bûyî? Şev baş birakê Ferec. Bilbilo malik wê ra no nim go Serê vê sibekê tu wê çendî li min dînî Wela kalûsî birakê sendîbat Xwedê emrê Rûsî qut bike erê wela Pêjna Lûsî nayê. Were lo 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 Were lo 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 Wey lo lo mein Liebling ist Essen Kurdisches Essen sind Kutilk Kutilk û serûpê Kêfa min ji wan re tê. Wa keça camêra gewher û zêra berberê sedmêra gelkî hêjaya jêhatî û çelenga hevhatî û lehenga bi nav û deng ez qurbanê ji rojavaya ji bo na birakên bîrhat im. Cengê çêr û gura. Li ser hişka û kevira Tê carîna mira Li ber dijmin vedaya Lê pola û hesina Ew dil mezina Ew kurda resena Ji rengê wê xuyaya Jê hatî û çelenga Li hev hatî û lehenga Bi nav û deng ez qurbanê ji rojavaya. Wek agirê sor e, li neyar dike zor e, li ber welat nehtor e, welat pê ava ye. Bi şal û şapik e, bi rext û fîşek e, bi mêranî şer dike û çekê li desta ye. Jêhatî û çeleng e, li hevhatî û leheng e. Bi nav û deng ez heyranê ji Rojava ye. Ji gotin û awazê birakê we qehremanê Êzîdî ne. Doza wê giran e, bi soz û peyman e, wê kesî hûnan e û ew can fîda ye. Ji bona welat ew can didê xelat. Lê nîne tebat ew gerîla ye, jê hatî û çeleng e, li hev hatî û leheng e, bi nav û deng ez qurbanê ji rojava ye. Dengê me di ser çavê min rihê min. Tu gelek xewnên xweş bibînî. Wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Ez kir û nakim çavê xwe digerînim û nagerînim. Pêjna Mîrê Şêxa Şêx Ehmed di nava vê Facebookê de nayê. Wax lê dayê. Ez rojekê di xewa giran de bûm. Min dî çing çingê ji telefona min hatiye. Min çavê xwe vekir, gava min dît dora 150 messengerî û whatsappê ji min re bi rê ve ketiye. Ez ketim nav xem û xeyala min got Xwedêyo tu xêr bikî. Ez nizanim ne dîsa fermanek li serê Şingala birîndar de hatiye û nizanim ne wêranîk li Silopê. Li Silopiya û Nisêbînê rabûye û nizanim cewabeke xêrê ji Rojava hatiye ku Rojava azad bûye. Gava min devê messencera vekir, min ji her do çavê xwe bawer nekir û min dî Şêx Ehmed Mîrê Şêxa Gelî Biran û Şilfî Taziya. Min telefon da Şêx Ehmed min got Şêx Ehmed mal xerab û ev çi bûye û te çi bi serê xwe kiriye? Got qehreman bû heca got ez çûme bi Qur'ana got min xwendiye û min xitim kiriye. Ev ne ez im ev zilamekî diye. Ev hemû sûcê van keç û xortê apoçiya photoshop li ser min çêkirine û ji ser min bela kiriye. Bi Xwedê ev zilamekî diya. Ji ber ku pirça sênga wî zilamî reş e û pirça sênga şêxê te spî ye. Piştî kêlîkê min şêxê xwe birde bir û min birde aniye. Min di nava şteqaliya de ew kûr kiriye û min kete nav kêf û henik û laqirdiya. Min dîsa şêxê xwe pirsî min got şêx. Katib Rebbê xwe kê bê Qur'ana got te xitim kiriye ji min re bêje ev tu yan ev zilamekî diya. Şêx min dî bi dengekî bilind û ba kiriye gotiye erê birayê me ew ez im. Ma qey min çi kiriye û heger şaşîtî be pêxemberê ometê jî dema xwe de ev şaşîtî kiriye. Wax lê dayê, wax lê dayê, wax lê dayê. Ez kir û nakim kula Şêx Ehmed Mîrê Şêxa ji vî dilê min dernayê dayê. Dinya ba û baran e lê min diz bêm û bêm û bêm Dinya ba û baran e lê min diz bêm û newêrêm Şêx Ehmed xweş beran e lê min diz bêm û bêm û bêm Şêx Ehmed xweş beran e lê min diz bêm û newêrêm Çav berda keçika cîran e lê min diz bêm û bêm û bêm Çav berda keçika cîran e lê min diz bêm û newêrêm Dinya Dinya teyrok û baya lê min diz bêm û bêm û bêm Dinya teyrok û baya lê min diz bêm û newêrêm Şêx Ehmed Conegaya lê min diz bêm û bêm û bêm Şêx Ehmed Conegaya lê min diz bêm û newêrêm Çav berda keçika malaya lê min diz bêm û bêm û bêm Çav berda keçika malaya lê min diz bêm û newêrêm Dinya şevek tariya lê min diz bêm û bêm û bêm Dinya şevek tariya lê min diz bêm û newêrêm Şêx Ehmed xweş nêriya lê min diz bêm û bêm û bêm Şêx Ehmed xweş nêriya lê min diz bêm û newêrêm Nêriyê keçikê Sofiya lê min diz bêm û bêm û bêm Şêx û Hecî û Miftiya lê min diz bêm û newêrêm. Ev jî ji bona dîkê spî Şêx Ehmed bejn û bala zirav wan çavî reşî belek ez çavî maç dikim. Ez ê xwîna wî li li pêlavê cangoriya û li pêlavê şervana bidim. Erê Şêx Ehmed hêja ye. Wa mala, wa mala kuro dîno. A Şêx el Abyad li Kurdistanê. Wa mala, wa mala kuro rûne ji xwe re. Heger tu ji xwe rûnenê zê şaşika te li te bikim bela. Wa mala, wa mala kuro rûne ji xwe re. Heger tu ji xwe rûnenê zê şaşika te li te bikim bela. Karê wa derew nîfaqa bê edebî û bê exlaqa. Zika û jinik û pere ji we re xewne û meraqa. Karê wa derew nîfaqa bê edebî û bê exlaqa. Zika û jinik û pere ji we re xewne û meraqa. Wa mala, wa mala kuro rûnin ji xwe re heger hûn ji xwe re rûninin nê şaşikê we li we bikin bela. Şev û ro dike zir zir te mixê ji serê xelkê bir. Ji bîra biçûya. Bi şev û ro dike zir zir we mixê ji serê xelkê bir. Bi azan û bangdana vala we welatê me xira kir. Bi şev û ro dike zir zir te mixê ji serê xelkê bir. Azan û bangdana vala we welatê me xira kir. Wa mala, wa mala ehmeqo rûnin ji xwe re û heger hûn ji xwe rûninin mê şaşikê we li we bikin bela. Jinê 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 wey jinê tu taca serê min î Jinê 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 wey jinê tu taca serê min î Çendî dibêjim hêjayî gulî û sebra dilayî Li pêşt mir wek çiyayî Çendî dibêjim hêjayî Gulî û sebra dilayî Li pêşt mir wek çiyayî Hêjayî bi malê dinê. Kurdê nom hêvî heya. Rêka cengê fareya Kurdê nomê vî heya Rêka cengê fareya Ciyê jinê tê heya Jin jî ne kêmî we ya Li bextê we guh bidinê Ciyê jinê tê heye Jin jî ne kêmî we ye Li bextê we guh bidinê Hêja ye bi malê dinê. Xelk tev çûna ezmana Jin jî her tevelî wan e. Xelk tev çûna zemana Jin jî her tevelî wan e. Jin jî weka mêran e û êma bê xwendin mane. Li mal dimînin bi tenê. Jin jî weka mêran e êma bê xwendin mane. Li mal dimînin bi tenê. Hêja ye bi malê dinê. Û li cîhanê seraser. Jin dixwînê û diçê şer li cîhanê seraser. Jin dixwînê û diçê şer. Jina kurdî tev gewher welat parêz xebatker dûr nekin ji xwendinê. Jina kurdî tev gewher welat parêz xebatker. Dûr nekin ji xwendinê Hêja ye bi malê dinê Ji bo Xwedê guh bidinê. Çawa bû? Sêvîkim bi dilê we bû. Ay dinyayê! Were dinyayê kêrî min û şêxê min dîkê spî Şêx Ehmed nayê. Xwedê dibêjin serê di berana nakevê beroşkê di beroşkê de nakelê û tê hêlnayê û min îro ez jî bûme dîkê spî û ew jî dîkê spî. Ka em ê çi bikin ji hev heger Şêx Ehmed dengê min bike ku zanibê min ev stran çêkiriye. Xwedê ê li ser serê min rake ecaçok û bayê. Kuro Şêxê min Şêx Ehmed. Dexîl Bacîn tu bi xêr hatî rehim. Belê êvar baş. Dexîlêm tu bi xêr hatî. Belê êvar baş dengê de ewe xwe kêm bike birayê min ya de. Êvar baş wa dengê wê kêm kir. Wey ser çavê min kerem ke kî ye min ra. Xwedê ez im ez xortek im li vê derê li Almanya me. Xort. Ez ji Qidûr bekim, ji Qamişlo me. Xortekî ji Qidûr. Li qehreba bikim bes te me. Wey ser çavê min bi te ve û Qidûrbega rengîn ve cihê xort û pêlewan a bû Qidûrbeg. Ser serê min ka bes ez ê çawa dengê qehreman bikim. Dengê min tikê birayê min ez im te re ma. Ha ser çava qehreman tu çawa yî? Wey tu sax bî gelek sipas birako. Yaw te behsa te behsa kutilka kir walla vê şevê tê lê bikevin malê cîrana de yaw. Bi şeref, bi namûs tu li dinyayê sax bigerî. Tu ji kutilka û seropê û mergihê bi şeref û namûs û ji lehmil'ecîna û şamboreka tu xweştir nabênê dinyayê de. Û jina bigo jina ku nizan bêvar xwarina çêkê jî ne jin e ha. Jin kok a. Erê rast e walla bes yaxê em ê ezabî min pir zehf in. Birayê min qurbana çavê te da. Behsa kutilka kir û vê şevê em dora xwe mêzênin ne kutilk û ne tiştek. Dilê me çûye de me got yaxê walla vê şevê yanî ne qise kamil te heye lo piştî piştî saet şeşê şev Birayê. Piştî saet şeşê piştî saet şeşê şev yanî behsa kutilk û şaboroya kê tê lê em em ji vir baz dibin vêca. Rihê min û dana ku Xwedê daye te til van welatê Ewropî ne jina zehftir, ne ji xweşiyê zehftir, ne ji keçika zehftir. Xêr û bereketa ku Xwedê li vê dêl te barandî li ti kesî nebarandiya. Di yekê bigire ji xwe ra û ber bi ilmê kutilka û bi ilmê şamboreka û bi ilmê lehmil ecîna ji ter çêkê. Serûpê îro çûbûm cem diya xwe vê cê diya min zanê ez gelekî eş serûpê hakim. Bawer bike te dît. Erê walla te behsa mizgeftê wa kir. Erê. Ez gelekî li wê derê çûme wê derê û ez wê derê gelekî meşiya me heta Tirbespiyê zanê. Belê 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 rast e. Her rihlek her rihlek çê bû ez çûme wê derê rihlê dimam ez û hevalê xwe em meşiya me lê dixist em dihatin Tirbespiyê û ji Tirbespiyê em dihatine Qamişlo. Mizgeft gelkî xweş bû. Mizgeft gelkî xweş bû zanê. Bi rastî jî mizgeft cinet bû. Cihê wê xweş bû belkî. Erê bi Xwedê. Ê wekî di? Bi Xwedê wekî di me dixwest bes silav kir te Nimrata Nimrata ya Almanyaya bira û tu ji ku dere Almanyayî? Ez? A. Bi Xwedê ez li li Zandê me. Zandê nas dikî nêzîka Vilmishaven. Nêzîkî nêzîkî Vilmishaven va tu ne dûrî min î bavê diya me. Yaxê ma ma bi tu bibêje me dixwest carekê wilo em hevdû bibînin û Were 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 zê were zê qilê bidim te min got tişkî din min ji bîr kiriye were zê qilê bidim te qilê te dît hûn bê qelî em bê qilê. Şeref nas. Carekê tu enwana xwe bidê me û em ê bên yanî mişkile tune. Bravo tu misilman î ya na? Ez bi Xwedê ez ser dîna wa de eşê min ji kesî tune. Na birayê min tu misilman. Kurdistanê re tê ke ser Kurdistanê nexerbitê. Ê temam ez ê enwanê ez ê enwanê bidim te xelas. Gotin misilman be ez newêrim birayê min. Na na ez kuro ez misilman im bes Wey ne ser xêrê. Nem dişedê ez birayê min ê êzîdî jî ne va bi min re ne û deh xortek te re ştexilî jî duh jî ew jî hevalên min em pê re dû rûniştine li Ermenistanê lo. Wey ser çavê min ne ser xêrê ne ser xêrê kengî tu bûyî misilman biraw. Ê? Min got kengî tu bûyî misilman. Yaxî ez bêjme te yanî misilmantî jî yanî ê misilman ne darûrî yek yek DAIŞ bê yek çi bê ma meselen aliyê Êzîdî mesela hinek hene ji ji welatê xwe re neqencên. Tu li ser kêfa xwe tu li ser kêfa xwe li meşê lo de baş e min ji te fêm kir riho min ji te fêm kir kezeba min û heneka li te kim ez ez bi te şem. Min dixwest we te biyola hevalê min jî ew jî ê ê Ermînya ye. Memo Memo li cem te ye Memo ew ê Ermînya. A a Memo li cem min e. Carekê carekê tu Memo û werin cem me salona me heye û tî bînê başî sopa min jî heye li ser vê sopê jî. Em ê vî agirê ji xwe re pêxin û ez ê her yekê sênîk qeleya gotibê ev û nave zêdeyî nim ber we û nanê şikeva, nanê friş ê tenûrê. Ez ê bidim we bawer bike ez ê bikim ku kîloya weznê we zêde bibin. Wezna kîloyê we. Erê de baş em ê rojkê yên wele wa memo maşallah weke weke hirçekî ye. Ew ne û ber ku ji ber ku ji aliyê Rûsya hatiye ev miletê me yê Rûsya wilo serê wan serê wan serê wan wek kundira ye zanê. Erê ê de baş e dikare carekê te enwana xwe bişînin ser va her du reqema ya min yanî ya Memo bê. Ji min re ji min re dengekî bişînin ji min re dengekî bişînin min telefona Memo şevî ji bîr kir ez cem xwe qeyd bikim ji min re dengekî bişînin. Em ê bikin ev. Ev sê kîlometre em ji hev didûrin, sê 40 kîlometre biraw. Ha ne mişkile ye walla, em jî betal in, em ê Ya bo kî werê ser çavê. Kura me behsa xwarinê kir hemû çika bê mê bên cem te. Birayê min mala min mala min mala Kurdistaniya ya. Mala Ezdayiya ya. Hem şî qelîl hem şî qelîl cem te hebê. Şerefa min û te bawer bike çar kîlo jî niha li cem hene bêja. Ê de baş e baş e em ê ên û em ê em ê qelînê xwe re jî ên. Ya ahlen we sahlen ser çavê me. Sax bê seeta te xweş û bi xatirê te Ya te xweştir ser çavê min rihê min oxir bê kezem oxir bê. Sax bê çaw. Bi xêrê Xwedê. Ji Qidûrbek û ji Qamişlo bû. Birakê Dexîl tu çawa nî tu neketî leyfê îro? Yan te leyfa xwe xelas kir? Saet bû çiqa yaw? Pek wisa carî pek saet 12:30. Ente bi Franfort Xwedê mala te ava kir û Franfort 600 kîlometr dûrî min e. 500 e 600 e. Were riho were kengî te hatî va dera çi kurdê me ku hat alî Oldenburgê wan kezeba min mal mala we ya. Ê ku welatparêz bê teban. Ê ku kurdperwer bê. Nê misilman bê ya na birayê min. Mal mala we ya. Kerem bikin ser çavê min. Salon mezin e bi şerefa min te cihê 50 însanî tê de heye. Doşek jî hene şikir ji Xwedê. Ê ku bê ya ehlen we sehlen. Em ê vê sopê ji xwe re pêxin û li ber vê sopê razin. Nexeme Dexîl can nexeme wala ecêb e. Ecêb e te çi dikir niha li cem te saet di du a tu ji tu li wî alî birakê bîr hat. Min got belkî tu li vî alî bê. Tu li ku derî? Ez bawer kim tu li wî alî. Nayên Oldenburg 200 kîlometr ji Hannover dûr e biraw. Gelî xorta. Zaxo wê li qurbana Zaxo bim. Zaxo heyata Zaxo dilê min e zanê. Rihê min bi Zaxoyiya re ya. Bîrhat rast e te gotibû ez ji Zaxo me lê min zanîbû hê te li Zaxoyî kezeba min e. Gelî xorta. Başî ne ez ê şîret kir bo bikim. Heger we jin xwestin jina bixwaze ne jin koka bixwaze. Şertê xwe bare bikin. Qurbana çavê te. Divê hûn ji wan bipirsin. Hemra bodra zêde, mikyaj û mamikyaja zêde ber li xwe nekin. Te fêm kir. Serê sibehê berî ku cihê xwe bişoyê divê tu wê bibînî. Ev di do. Ya sisêya, ev xwarinê ku min gotîn divê zanibê van xwarina çêkê. Ev sisê. Ya çara birayê min. Heger te çû keçik xwest. Yan tu çûyî mala wan mêvandarî. Te dît mala wan, şekal û mekalê wan tevlîhev in li devê dêrî û malik gervele ye ne bi ser hev de ye birayê min. Yan dilketin zor a, yan divê xwe serast bikê xwe bikê kebaniya malê. Yan jî birayê min qeyd û şert na li ber deyna. Ji ber ku heger te yek ji xwe re anî, tu ne sûretikî tînê deynê wê dê dielqîne tu ji xwe re lê biaşînê. Dixwaze hebikî ew jî tehmê ji te bike û tu jî tehmê jê bike birayê min. Na bi Xwedê bi şev û roj li ber mikyaca bê û lêvê xwe sor bike û çavê xwe qelem bike û xwe hemra bodra bike û porê xwe çêkê, her heftî car kerê ser kûfê re, her di heftiya herê neynûk û meynûkê xwe çêkê birayê min. Qurbana çavê te incex tu meaşê xwe bidê derman û mermanê wê tu jê re bişuxilî. Ê û heger te şuxil hatî jî xwarina qotîk û motîka danî be ber te Xwedê mala te xera kir. Qurbana çavê we. Mana wê te ti xêrê di heyata xwe de nabîne. Vêce şîreta min we ya. Û şîreta min li keçika jî vêca. Dora keçika ya. Ehem ehem. Ez ê ji we re bêjim. Zilamê ku ji we re xweş bikê û bêjê bê bi Xwedê ez ê te ji xwe re bînim û te deynim ser destê xwe û bi Xwedê rihê min bi te re ya û kêfa min ji te re tê û ez ê te bikim nizam 40 ser serê xwe, deynim tac û deynim ser serê xwe. Van gotin û ştexalîkê vala newin xapandin. Derewa. Em zilam derewa kin. Niha ez tişkî ji keçikê bixwazim ez ê jê re xweş bikim. Ez ê bikim melîketi cemala dinyayê. Ez ê xwe li darî bikim yanî ez ê xwe ji pêxembera jî û nebiya jî ez ê xwe bikim milyaket li darî çavê. Yaw lêdana pîrekê zê bê çênabê û tadêriyê li pîrekê bikê çênabê û divê tu hurriyeta wê bidiyê û divê tu qedrê wê bigirê û divê kengî bixwazê derkevê û kengî werê berwerê ev hemû derew in. Van gotina ne win xapandin. Te fêm kir. Hege rast a eştekê ber te wilo qebûl bikê bê ma tu çilo bê. Te fêm kir. Tu çilo bê hek rast a eştekê divê te qebûl bikê. Ne werê henekê xwe bi te bikê. Fi'l û finasa li dora te herê werê. Nizanim yanî. Va tişta bawer nekin xwe bê aqil nekin. Em zilam em derewa kin. Bawer bikin ji Xwedê em derewa kin. Yanî zilamek tişkî ji keçikê bixwazê xwe kê erd jê re pêşî. Piştî ku girêka xwe piş werêz xist haya wê kêlîkê de vişte berdê jî henekê xwe jî bi te bikê û roja de li ser te jî biştexilê. Vêca xwe bêqîmet nekin. Çiyekî ku tişkî ji we re got Ber nebê guhar û nekevê guhê we û şexaliyê wan. Ber gotinê min ez ji we neaciz im. Ji ber ku ez lam im. Ez şoxlê xwe jî xera kim ha hûn zanin. Çavê we maç dikim û şeva we bînê xweş. Ez hêvî kim we demek xweş û geş bi min re derbas kir. Birakê we Qehreman Êzîdî cewen û berren û behren. Bijî YPG, bijî YPJ, bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Ezdayî û hol hola Tawsî Meleka. Silav û rêz û şeva we tev demînê xweş.